te bûme. Hêvî dikim rebî sal, her tu rêberê min be. Ez dilê xwe navekim qet ji bo kesekî, bes ez te dixwazim ey Îsayê serxweçê. Ji bo hatina te tî bûme, ji bo hebûna te tî bûme. Hêvî dikim rebî sal, her tu rêberê min be. Ji bo hatina te tî bûme, ji bo hebûna te tî bûme. Hêvî dikim rebî sal, her tu rêberê min be. Ez bawer dikim ji te, her dem serokê min be. Hakim be dilê min da, ey Xwedayê xweşewîst. Ji bo hatina te tî bûme, ji bo hebûna te tî bûme. Hêvî dikim rebî sal, her tu rêberê min be. Ji bo hatina te tî bûme, ji bo hebûna te tî bûme. Hêvî dikim rebî sal, her tu rêberê min be. Ez we gişka jî silav dikim. Xwişk û birayê delal. Bir edlaya Xwedê tevî me gişka jî be. Bira navê Xwedê mezin be nava vê civatê de wekî îro biratiyê îro hazir kiriye wekî xebera Xwedê bê danasînkirinê de. Bira navê Xwedê mezin be. Em ji Xwedê xwe razî ne. Bona vê mecalê xwişk birano. Rast e hinekî wade hatine gihastinê de, hinekî derece hatine gihastinê de em naga dûrî hev in, em hev navînin, em rastê hev nayên, ça timê em her roja ladê em tov dibûn, me civatê xwe bi navê Îsa em tov dû me civatê xwe da derbaskirinê de. Lê dîsa jî Xwedê dîsa jî mecalê dide. Rast em dûrî hev in, em hev nabînin lê dilê me tevî hev e. Em gişî ser wê rêyê ne, ser riya ku derê kîjan rê wekî dive ber bi xilasbûna heta hetayê. Bira navê Xwedê mezin be xwişk birano. Bira tu cara gumana me enda nebe. Bira tu cara em bariyê de sis nebin. Wekî ew mecal hatine gihastinê de. Lê eva jî dîsa Bona me kar e. Weke em binêrin mage em giş malê xwe danin, mal dernayên û eva mecaleke weke em xebera Xwedê bixwînin, em xebera Xwedê ve mijûl bin, ser xebera Xwedê ene nekin, dawa bikin malê xwe de. Çi jî tê serê vê dinyayê Nava hemû tiştî de kar heye xwişkbirano. Bila navê Xwedê mezin be. Ez naxwazim wekî yek gumana xwendake sist be bihariyê de. Rastî jî gumana me ser Xwedê ye. Em meyîne bê guman nînin. Xwedê me re emrê heta hetayê soz daye û em bar dikin wekî çi jî bê serê me de, çi jî vê dinyayê de biqewime, çi nexweşî, çi şer daw, çi erdhej, çi zêrandin, çi jî bê serê vê dinyayê û serê me de em bar dikin û gumana me jî heye wekî Em bimirin jî, bijîn jî wê rehê me tevî Xwedê be. Şikir be navê Xwedê re. Xwedê sa me re soz da xwişk birano. Xwedê em sa hez kirin. Ez dixwazim wekî em timê têkine bîra xwe xebera Xwedê. Wekî Îsa got, got Ez ê tevî we bim heta xelasbûna vê dinyayê. Gelî xwişk û birano. Wekî Xwedê qewat ew Xwedê wekî erd û ezman çêkir. Wekî hemû behr, hemû derewir, hemû yê nava behrê de xuliqand. Wê de çi bona me neke? Ew Xwedê me bê qewat nîne. Ewa Xwedê herî qewat e, Xwedê herî sax e xwişk birano. Me bariya xwe Xwedê kîsa neaniye. Wekî bêqewat be, wekî goyî hebin nebê, çavê wî hebin nebîne, wekî zimanê wî hebe xeber nede, lê me gumana xwe û bariya xwe Xwedê sax aniye. Kîjanî wekî emir dide, kîjan wekî emir distîne. Şikir be navê wî re xwişk birano. Dîsa jî gerem bişidin nava bariyê de, gerem hê hê guman bin, wekî hatina Xwedanê me ser vê dinyayê nêzîk dibe. Gerem şa bin, ne tu em etê xwe bikin. Bila navê Xwedê pîroz be xwişk birano. Ez ê zebûrekî bixwînim û em ê civata xwe roja îro em ê dest pê kin bi navê Îsa Mesîh. Bila navê wî pîroz be. Ez ê bixwînim zebûra 91ê wekî bariya me helê zêde be, wekî em helê bişe di nava bariyê de û em dîsa xeberê Xwedê û sozê Xwedê bibên wekî Ev Xwedê çi me re dibêje? Wek em tu cara ser wê rê de em sis nebin. Bila navê wî mezin be. Xûş birano. Zebûra 91ê xebera yekê de ez ê bixwînim. Yê bin hêşiya yê herî jorin de dimîne, ew bin siya yê herî zor de rehet dibe. Ez ê bêjime Xwedan, stergeha min û kela min, Xwedêyê min, kîjanî de ez guman im. Ew ê te ji teleka nêçîrvan xilas ke, ji nexweşiya mirinê. Ew ê pê perê xwe te binixê me, bin baskê wî de tê bisitirî. Rastiya wî ê te re bibe mertal û sûr. Te ji sawa şevê netirsî, ne jî tîra ku rojê difire, ne ji nexweşiya mirinê ye ku tarîstaniyê de digere, Ne jî ji wê derbê ku ro nava rojê de gever dike. Heger hezar aliyê te yê çepê ve bikevin, 10,000 kes jî aliyê te yê rastê ve, lê belê derbekê negihîje te, tenê tê bi çavê xwe temaşekî û. û belayê nepaka bibînî. Te Xudan xwe re kire stergeh, yê herî jorin hêwargeh. Lema tu xirabiyê ney serê te û tu qeziyê nêzîkî konê te nebe. Çimkî wê temiya te bide milyaketê xwe ku hemû rê dirpê te de te xay kin. Ew ê te ser desta hilgirin ku nigê te kevir nekevin. Tê şêr û malê malê te yar pêpeskî û cewrikê tu wan bihincirînî. Xwedê dibêje, Ew min hez dike. Ez ê jî wî xilas kim. Ez ê piştovanê wî bim. Çimkî navê min nas dike. Ew ê gazî min ke, ez ê caba wî bidim. Tengasiyê de ez ê tevî wî bim. Ez ê wî xilas kim û bilind kim. Ez ê wî rojê dirêj ve têr kim û azadiya xwe nîşanê wî kim. Amîn. Xwedan vira çi me re dibêje? Dibêje, Ji tu tirsî tu tiştî netirse. Ne ji nexweşiyê, ne ji wekî merîv bêne ser te şêr, ne tu zêrandin wekî bêne ser te, ne tu ceribandin wekî têkevî nava ceribandinê de, lê nava hemû tiştî de Xwedanê kêleka me be, Xwedovan Xwedanê piştovanê me be. Bira navî mezin be xwişk û birano. Em bar dikin wekî Xwedê timê tevî me ye. Çavê wî ya timê ser emrê me ne, ser kirinêt me ne, ser şixulê me ne xwişk birano. Û me re jî lazim e wekî em Emrê xwe, şixulê xwe, kirinêt xwe rast bine derbas kirinê de, rast bijîn. Çawa ku Xwedê xaştê, ne ku pê xwestina dilê xwe, ne ne tu pê xwestina vê dinyayê. Û em zanin, em divînin û û xebera Xwedê jî me re dibêje ku wekî eva dinyayê xilas be, wê inda be here û çi ku nava wê de heye. Wê û tiştê wekî wê inda bin. Me re lazim e wekî em gumana xwe bine ser wan tiştê wedelû. Ne Xwedê zanebûn daye me de, ne Xwedê aqil daye me de, ne Xwedê xebera xwe me re daye wekî em gumana xwe tu cara daneyne ser tiştê wedelû xwişk birano. Me re lazim e wekî em bifikirin bona tiştê heta hetayê. Ku wekî xirav nabe, tu tu wekî xilas nabe, wekî xilasbûna wê ya tune xwişk birano. Bide hesabê xwe de hela carekê em aha bifikirin wekî emrê me yî tevî Xwedê be. Wekî em cara dua dikin, em cara wekî qewata Xwedê pey ser me dive şabûneke ça dikeve dilê me de. Em îda eşqa cê xwe de nikarin bisenin û bine hesabê xwe wekî wê çiqas û eşq û şabûneke mezin be wekî em ezmana de tevî wî Xwedêyî bin, xwişk birano. Bine hesabê xwe wê çiqas şabûneke mezin be. Lê lazim e gelo me re wekî em bona tiştê wedelû ew jiyana heta hetayê war nebin. Û ez dixwazim wekî dîsa jî diweklînim wekî gumana me timê ser Xwedê be xwişk birano. Tu tiştî de em sis nebin. Bira Xwedê qewatê bide me de. Xwedê piştovanê me ye. Û em timê pêşiya xwe binêrin xwişk birano. Pêşiya xwe binêrin wekî pêşiya me ve Îsa diçe. Em tu cara pêşiya Xwedê nekevin. Em timê sebir kin Timê hiviyê bin hatina Xwedanê xwe. Şikir be navê wî re xwişk birano. Û ez dixwazim wekî em dua bikin û em dilê xwe hazir kin. Wekî îro çi xeber wê bê xeberdanê de, çi bê gotinê de, çi dawa bêne kirinê de, çi stran bêne gotinê de, wekî em dilê xwe hazir kin, wekî bi rehanî em têkevine otaxa xwe û otaxa xwe de Pesnê Xwedê bidin, gazî navê wî bikin. Em bêjin Xwedan, tu alî me bike. Tu qewatê bide me de. Ez îro bariyê de sist bûme. Ez îro dinêrim kêleka xwe, wekî dinyayê ça bûye, wekî her kes ketiye mala xwe de nikare derkeve. Hinekî gumana min, ça bêjim gumana min da dibe, tu qewatê bide min, gumana min zêde ke. Xwişk û biran, em tevî Xwedanê xwe xeber din. Ça tevî bavê xwe. Bewa bavê me yê ezmana ye. Ewî em xweliqandine. Ewî em hez kirine. Ewî emrê xwe bona me her yekê jî daye. Xwişk û birano. Ew Îsay wekî hate ser dinê. Wekî rabû ser xaçê emrê xwe da bona me her yekê. Ewa dîsa jî tevî me ye. Tu cara dûrî me nakeve. Ewa tu cara pişta xwe nade me de xwişk birano. Ewa timê amin e û wê heta xilasbûna dinyayê jî tevî me be. Bira navê wî pîroz be xwişk birano. Bira navê wî mezin be. Me re tenê lazim e weke em emrê pîrozayê bine derbas kirinê de. Em tiştê wê vê dinyayê ve mijûl nevin. Em nexebitin wekî hebûkê qazinc kin. Ew hebûkê jî wê alîkariyê nede me de. Roja hatina xwedan tu hebûk, tu pere wê alîkariyê nede tu kesî de. Wê tenê rastî, temizayî û pîrozayî wê alîkariyê bide meriv wekî meriv xilas be. Şikir be navê Xwedê re. Xwedê rêke esa me re hazir kiriye xwişk birano. Û tu rê tune ne ser vê dinyayê wekî meriva bibin ber bi azadbûnê. Tenê rêk heye. Ew jî Îsa Mesîh xaxa ye. Şikir be navê wî re. Bira tu kes rê başqe negerin. Bira tu kes nexape wekî heye rêke dinê. Wekî heye wekî hene hebandinê ser vê dinê wekî meriya divne ber bi xilasbûnê. Tu hebandin, tu bawerî meriya xilas nake. Tenê baweriya ser Îsa Mesîh meriya xilas dike xwişk birano. Nexapin gelî cemaeta şîrin. Tu cara nexapin. Ne dîn meriya xilas dikin, ne hebandinê, sirmantiyê, ne ya êzdîtiyê. Tu hebandin meriya navin ber bi xilasbûnê. Bariya xwe Îsa bînin. Tenê Îsa ye rê, rastî û jiyîn. Bariya xwe Îsa bînin. Gumana xwe nene ser vê dinyayê. Bira navê Xwedê pîroz be. Bira Xwedê we bişidîne. Bira Xwedê çavê rehê gişka jî veke wekî bizanbin rastî çi ye û rastî kê ye. Gelî cemaeta şîrin. Ev ê dinê de tiştekî baş tune. Ev ê dinê de tenê heye çetnayî, tengasî, tenê hene zelûlî, şabûna vê dinyayê tune wekî merî pê şa be. Tu tişt meriya şa nake ser vê dinyayê û me re lazim e wekî em dinyayê hez nekin, gumana xwe nene ser dinyayê, ser hebûka dinyayê, ser Meriva, ser qewata xwe, ser navê kalbavê xwe, em tenê gumana xwe bine ser Îsa de. Tenê ew e rê wekî dive ber bi emrê heta hetayê. Şikir be navê wî re. Bira navê wî bilind be. Bira tenê rûmeta wî bê kifşê de nava vê civatê de xwişk û biran. Ez dixwazim wekî em dua kin wekî qewata Xwedê pey ser me gişka be. Wekî Xwedê dilê me her kesî keve. Wekî ew xebera wekî em bibên dilê me keve xwişk û birano. Tu nizanî kîjan wextî wê te re xeber bê gotinê de. Timê lazim e wekî merî hazir be xebera Xwedê bibê. Ew nexaşê wekî 38 sala nexaş bû ber devê avê sekinî bû kesekî û tune wekî alî bikira. Lê digot milyaket cara pehe dibû avê dixist kê pêşê dikete nav avê de ewana ji nexweşiyê xwe qenc dibû. Em nizanin we milyaketa kîngê bê. Lê me re hazir e wek me re lazim e wek em timê hazir bin gumana xanda nekin em hiviyê bin. Wekî ew xebera ew milyaket bê dilê me her yekê keve. Wekî em hiş xewê hişyar bin. Bira navê Xwedê pîroz be xwişk birano. Bira navê Xwedê mezin be. Bira Xwedê rema xwe gişka jî bike. Û Xwedê hazir e wekî aliyê gişka jî bike. Çimkî nivîsare divê Xwedê haqa dinya hez kir wekî kurê xwe yê tayî tenê şand. Dinya hez kir. Ne tu çend merî hez kirin, ne tu miletek hez kir, ne tu meriyê qenc hez kirin. Divê dinya hez kir û kurê xwe yê tayî tenê bona dinyayê şand. Wekî meriv baweriya xwe wî bînin û xilas bin. Gelî cemaeta şîrin. Teweqe dikim. Wekî hûn baweriya xwe Îsa bînin. Wekî hûn xilas bin. Ji vê dinyayê ev dinya wekî herim ye. Ev dinya wekî xirav bûye û ber bi endabûnê diçe. Ez dixwazim wekî hûn gişkî baweriya xwe Îsa bînin. Çimkî Îsa ye tenê rastî. Tenê Îsa ye emir, tenê Îsa ye ronayî, tenê Îsa ye jiyîn. Şikir be navê wî re. Bira Xwedê, dawê Xwedê ser we gişka be, bira navê Xwedê pîroz be. Amîn. Em dua bikin. Şikir be navê te re. Xwedanê erd û ezmên. Xwedan, me gumana xwe daye ser te de. Û em bar dikin Xwedanê me şîrin. Em pê wê bariyê dijîn, bav û can. Wekî tu ti cara wan merivan nahêlî, kîjan wekî gumana xwe dane ser te de. Halêlûya navê te re. Bira tenê rûmeta te bilind be Xwedanê me şîrin. Bira her meriv nimiz be. Bira her meriv Xwedanê me şîrin rûmeta xwe negere bav û can. Xwe bişkêne, xwe nimiske ber te bav û can. Halêlûya navê te re Xwedanê şîrin. Halêlûya navê te pîrozî mezin re bav û can. Ez tewaqe reca dikim bav û can. Wekî tu Xwedan, wan meriva Xwedan, kê wekî îro xebera te dibihên Xwedan. Kê wekî bêguman in bavê me şîrin. Kê wekî Xwedanê me şîrin, rastiyê digerin. Bavo can tu hewala gişka bey Xwedan. Tu destê xay birîndar Xwedan, ew destê xay Xwedan, mixkirî Xwedan, tu dirêjî her yekekî bavo can. Û tu hewala her yekê bey Xwedan Îsa, Alêlûya navê te re, şikir be navê te re Xwedanê me şîrin bavo can. Halêlûya navê te re Kurê Xwedê, Halêlûya navê te re Xwedan. Tu xebera xwe Xwedanê me şîrin, be her yekê jî vekî bavê min î şîrin. Bira rastiya te nas bikim Xwedan. Bila bizanin wekî emir tenê nava te de ne Xwedan. Wekî tenê jiyîn, şabûn Xwedan, eşq nava te de ne bavê min î şîrin. Tu rê Xwedan, tu cê mayîn tene Xwedanê me î şîrin. Wekî meriv wira rehetiyê bivîne Xwedanê me î şîrin. Alêlûya navê te re bavo can. Alêlûya navê te re Xwedan. Bila ew ronaya te Xwedanê me î şîrin. Ser hemû meriva be bavê me î şîrin. Îsayê nûranî, tu remî, tu hizkirinî Xwedanê me î şîrin. Te hezkirina xwe pê şixulê xwe da kevşê, şikir be navê te re bavo can. Isa jî bavo can, miletê me xwedanê me yê şîrin ji xewê hişyar ke bavo can. Tu çavê rehê wan veke bavê me yê şîrin, Îsayê nûranî. Xwedan, tu rehma xwe bike miletê me bavo can. Tu bavê min yê şîrin, birew ronaye te xwedanê me yê şîrin, nava her dilekî de xwedan. Nava her xwe da bendekî da bişxwele û ronayî bide bavo can. Şikir be navê te resayî dawê te ser civatê be mûberkî xwedanê me şîrin dergê xeberê tu vekî bavo can tu xwedan guhê bîstandinê bidî me her yekê da xwedanê me şîrin şikir be navê te re bira nava hemû tiştî da xwedan tenê rûmeta te bê kifşê bavo can şikir navê te re hemû tişt bi navê Îsa Mesî be bavo ku rêyê pîroz alêlûya amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te be, emrê te be, çawa ezman asayî ser erdê, nanê me yê rojê roj bi roj bide me, bibaxşîne deynêt me, çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe, û me neve ser cêrbandinê, ji yê xirav me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne, heta hetayê. Amîn. Şikir Xwedê re. Edlayî ez dixwazim şehadatiya xwe bidim. Navê Memê ye, ez bûme mezin bûme Filistanê şeherê Lênakanê de. Sala 888 cem me erdhej bû. Wedeya erdhejê min inda kir xebat, min inda kir xwarimanê xwe, mala xwe. Gerandina min wekî ez digeriyam xwariman jîtiya û xebatê ez hatime Taşkentê. Sala 1992 cara pêşê min xwe derzî kir narkotîk û ewa emrê min de derbas bû heta sala 2006 a. Em bêjin zaf wedekî kêm de kin de min fehm kir wekî ez girtiyê ew ê dercê me. Ez pênc cara ketime Bolîca Narkologîskî. Pênc cara min xwe qenc kiriye. Nû her carekî çiqas derdiketim. Careke din ê min weke mehekî şûn da, bîstekî şûn da min careke din ê xwe derzî dikir. Derbas bû 15 sal 2006 a da. Tê bîra min carekî birê min î mezin, ez birê xwe yî mezin em çûne cem serkarê doxdira. Birê min em kabîneta wî ya da rûştî bûn. Birê min gotê da ku ez ê bidim çiqa pere hûn dixwazin ez ê axasî bidim tenê bidine garantiyayê soz bidine min wekî birê min careke din ê xwe derzî nake. Rind tê bîra min giliyê doxdirê. Doxdirê got doxdiriyê hela hê dermanê êsa dest nexistiye. Wekî em bikarin garantiyayê bidin, wekî em bikarin sed selefê bijine we wekî birê te erê xwe derzî nake. Lê ez îro zanim Xudanê xwe wekî tu rast dilê xwe vekî gazê Xudan kî, ew Xudanê me Îsa Masîx dikare te derman ke, ew e wekî dikare me xilas ke wan tiştê giran, pirsê giran. Tişt wekî pirs wekî em xwe xwe duşmîş dibin em nikarin xwe xwe lê xilas bin, Îsa dikare me lê xilas ke. Ez şikiriya xwe didime Îsa. Ez zaf razî me wekî emrê min de zaf meriya got he ji min vegeriyan lê Îsa ji min venegeriya. Ew derbas dibûn sal ez Ew ê nexweşiyê cin min ber nedida. Sala 2006 a kurapekî min têlê xist Ûrsêtê. Got çi dikî? Min got tiştekî nakim. Got dikarî bê ez dixwazim alîkariyê bime te. Ez çûm ew kurapê min alîkarî da min, min neferê xwe anîn. Ûrsêtê me dest pê kir çêxa totika danî. Kondîterskî çêx me danî, me totik çêdikir. Wedê pêş de em bijin kara me rojê hebû hezar rublî, 2000, sisê. Ez duşmîş dibûm wekî ez ji ewî hezar rubliyê, 2000 rubliyê ez hezarekê hildim herim xwe derzî kim. Wê neferê min tê dexin. Min xwe derzî nedikir heta daxuda me em bijin kara me nedigihîşte heft heşt hezara rojê û min ji wira arî careke dinê dest pê kir xwe derzî kir. Kurê min ê mezin min re got bavo got bes e rûnê mal da neyê xebatê mal de nekeve te re çi lazim e em ê bînin û çaxê ez 42 salî bûm min got. Ez xwe re tişmîş bûm min got 42 salî emrê min xilas bû tost ez ça pensiyoner rûnê mal da mal de nekeve. Derbas bû wedekî zaf kin. Ez dişmiş bûm. Min bihîst wekî kurapê min, qîzapê min şehera Pîçîgorskê dewletî ne. Wedê erdhejê de min alîkarî dabû wana zaf. Şeherê min de diman. Min got ez herime wira ji wan pera deynî hildim bînim xwe re tenê başqe bixeftim. Neferê min got ne min got giş zanin wekî tu narkomanî balda xwe diçî qe yek ji pere nade te. Lê ça erî curekî din ê vî xwe da min tune bû ez çûm. Poyêza ez tê de çûm plaskart vagon bû. Ez dişmiş dibim wekî hûn zanin plaskart vagonê de çi cureyê heye aliyê kûpê heye aliyê ser kêlekê wekî kêlekê de cimet rûdinê. Ez aliyê kûpê de bûm. Ew bakaviyê mîsta nazîvayê ew cî ser kêlekê. Top dibûn pênc şeş mêrê emrê xwe de em bijin yek hebû 30 salî, yek hebû 40 salî, yek hebû 50 salî, yê 60 salî hebûn da top dibûn nan dixwarin û şa dibûn wisa şa dibûn xwarina xwe re min ez kelekê ve wana dinêrî min digot merî ji xwarinê re aqasî şa ve. Ez zaf curê dinê dişmiş dibûm. Ewana sivê zû nanê xwe xwarin şa bûn. Nîvro nanê xwe xwarin pê re şa bûn. Êvarê ez dişmiş bûm min got divekê evana gişt gelê de bûne. Cê tengasiyê de bûne nanê pak nexwarine. Lema jî ha nava derkete ne nanê nanê wan xweş bû tê bîra min lê ez dişmiş dibûm min digot nûjê lê sava nan meriya xwesî şav e. Roja dinê siveterê yek nêzîkî min bû kitêbek dêst dabû Ûrisî dibêjin Biraşûrka. Nêzîkî me bû derê jî min kir min fehm kir wekî evana Xwedê nas in. Min got min pirsa dayê de min got tu Xwedê nas î got erê. Min got rast e wekî pê Xwedê nasê merî dikaribe xilas be ji narkotîkê. Min got min şerm kir bigota wekî ew ez im. Gişta me dinêriya min got Kurekî xwişka min heye min got 15 sal e xwe derzî dike em nizanin çi bikin tev. Ewî min re şehadetî kir got ez 22 sala min xwe derzî kiriye eva 13 sal e xwe derzî nakim Îsa min xilas kiriye. Pişt wê ve hat yekî Uzbek navê wî Alîşêr bû. Evî gote min got min dehe sala xwe derzî kiriye min bihariya xwe aniye Îsa, Îsa min gazî emrê xwe kiriye ewiya min xilas kiriye. Min erê şerm dikir bigota wekî ew ez im narkoman ne kurê xwişka min e. Min gazî tambûrê kir, tambûrê wan re got wekî ez im narkoman. Ewana dan vîzîtke Gote min tê bêyî şeherê Omskê, Ûrsêtê, tê derbas vî rehabilitasyayê. Hildî dilê xwe Îsa ça yê wextê te xilas ke hemû tu evî qetlî, wekî tu bihar bikî wê Îsayê te xilas ke. Wextê hevana deketin ez ê gerî pê ebiyana biçana ewna min pirsî navê te çi ye? Min got navê min Memê ye. Nû min Ûrisê wan re got Mîşa ye. Got lê îzin heye em sava te gazê Xwedê bikin, dawa bikin? Min got kanêşna min got heye îzin. Ewana çûn ez çûme Pîtîgorskê. Ew qîza kurapê min dane min pere. Ez paş de vegerem hatime Çelyabînskê me ew pere vekir çakart. Min neferê xwe re got, min got we digote min wekî tu narkomanî konçinî. Qeyek pere neda te û va pere dane min. Min dihejand çawa em bêjin kaloda kartê. Afta me hebû gazêl, min got ka gazêlê bidin, neferê min zanibû çi xebat bû, min got bidin ez ê herim bixeftim. Kurê min ê mezin got, papa got, bavo got qeyek gazêlê nade te, hergî dixwazî ez ê tev te bêm, em ê herin tevev bixeftin. Ez ji xwe re duşmîş bûm, min got dîsa ez ê binê Nadzorê bim ku em bêjin kurê min gerî timê bivîne ez çi dikim çi nakim. Min hêrsa xwe rakir, min çêrî kurê xwe kir, çêrî neferê xwe kir, min got hûn xirab in ez baş im. Min kincê xwe top kir ez mal deketim çareseş min derî dada pişt xwe ez dişmîş bûm ku de herim. Em bêjin gişt diya min, birê min, xwişkê min gişt ji min vegeriya bûn pişta xwe dabûne min. Ewa neferê min tenê neferê min bûn wekî tovê xwe danîn ber min. Heta ez gihîştime ser terasê, em bêjin şoşa mezin wekî kî derê Transport zaf diçû dihat. Min dilê xwe da alî xwe re kire ew min got ez ê wan pela herim rind bigerim rind xwe re wadê xwe rind derbas kim xilas bûnê bavêjim dozeke esa gêrayînê wekî xwe derzî kim û syo xilas kim emrê xwe. Pê wê dişmîşbûnê ez hatim gihîştime Taşkentê. Taşkentê merîk hebû wekî ez sava wî merî avtarîtêt bûm. Sava wî merî em bêjin giliyê min çat pê çat dihate ser xeberdanê. Ez sava wî merî kumîr bûm. Derbas bû çar pênc roj ewî merî gote min got here ez emrê min tu Min mişat dikî em bêjin ez nikarim tevte bimînim ji emrê min here. Ew meriya çû xebatê ez mala tenê mam min sava xwe arî duşmiş bûm min got wekî eva arî xilas bûne. Min rûşt neferê xwe re nivîsî wekî ez ha nikarim hûn ê min bibexşînin. Min avîte sê gram gerayîn ewa dozeke isane weke min gerî xwe derzî kira ez ser selefî gerî bimrama. Min xwe derzî kir, min çavê xwe vekir wekî ez vanayê de me tije ava sor heta vira min. Tiştê pêşê wekî hate ber dilê min, min dijmiş bû wekî ew ê Xwedê nasê poêzê de rastî min hatine, ewana dawa kirine, pêxemberê Xwedê hatine min hildane, anîne kirine evê vanê yana çi cureyî ez tê bîra min wekî ez otaxê de, odeyê de min xwe derzî kir. Û min têlê xist evê evî merî re got min got hal hawalê min min got min xwe derzî kiriye xwastiye xwe bikujim. Pêxemberê Xwedê hatine me hildane birine avîtine wê vanê. Evê gote min got Ka kî yê pêxember? Tu çi xeber dît? Pêxemberê çi got? Ez çûme xebatê nîvê rê de min bîr kiriye, ketiye bîra min wekî min dokûmênt mal de bîr kirine. Ez vegereme hatime mal min derî vekiriye wê tu erdê veleziyayî şîn bûyî bîna xwe hilnadî. Min berê cîna re xist, cihal mal hatin te xistin, te terî dest pê kir bîna xwe hildî, te kire xirexir. Hildan te avîtine avê vane av vekirin, ava sar ser de vekirin her yek pê çû şixulê xwe çi pêxember. Lê ya lape serî ew bû wekî irî dilê me de hebû wekî evan pêxembera me xilas kirine wekî sana Xwedê naxwaze wekî ez herme cehelmê Xwedê dixwaze wekî ez fira ser erdê bijîm. Min irî xwe re Kire dilê xwe wekî ez gerî herim ewî şeherê Omsk, herim rehabilitasyayê derbas bim, îsa hildime dilê xwe. Ez zaf razî me ji xwedanê xwe wekî ew civîna wextê ez çûme wira, hîmê wê civînê û wê rehabilitasyayê xwe xwe Îsa Masîh bû. Ez derbas bûm rehabilitasyayê şikir navê Xwedê re xilasbûna rehabilitasyayê min şivanê me yê labî mezin navê wî Dînîs hat hatibû cem me gote min gulê birê Memê birê Mîşa Tê herî Moskvayê navê wê şkolê go înstîtût tê hîn vî. Min jê re got, min got Dînîs tu çi ser min dikenî, tu wê divînî ez ûrisî aqasî rind xeber nadim, ez şkolê de xirab hîn bûme, zimanê ûrisî lêkirina wê, xwendina wê pak nizanim. Çi înstîtût tu çi ser min dikenî? Ewî jî gote min got wede mehek pêşiya te wede heye, binê wekî Tu gozê xwe dan ke wekî te dît te re lazim e eva tişta min re têlê xe bêje em ê te bişînin. Eva çû min dest pê kir gazê Xwedê kir Xwedan dilê min de dat fehmdariyeke esa wekî ez dixwazim bibime qulixkarê Xwedê bibime şagirtê Xwedê wekî sana min re lazim e hînbûn. Min têlê xist min got ez ê herim. Ez çûm min ewa ji kola xilas kir ez ji Moskvayê tême mal. Tême mal Taşkentê û ez ew sê sûtke riya min e ez sê sûtke ranezam. Xewa min nedihat min digot ez ê çi bêjime neferê xwe ez ê herim bêjim çi û erî ez merîkî temiz im ez meriyê Xwedê me ewa ewa pirsa min hinekî çetin dihat min nizanbû ez ê herim çi bêjim. Wextê ez hatime mal şev dereng bû ez hatim yekê pirs neda min yekê min re negot tiştek negot şikir mala Îsa Îsayê min esa kir wekî tengasiya min tune bû. Ez sibê ez zû zû radibim, saeta pênca radibim, heta naga jî saeta pênca radibim, neferê min gişt razayî bûn. Ez ê hinekî êrî zû zû bêjim wadê min derbas dibe. Ez dixwînim gazê Xwedê dikim, kitêba Xwedê dixwînim, gazê Xwedê dikim. Ne saet şeş e, neferê min razane heft e, razane heşt e, razayîne. Ez duşmîş dibim, ez dibêm Xwedê can te min xilas kiriye, ez gerî curekî bêjim wekî nîşan kim wekî ez rast hatime guhastinê, ez rast erî narkoman nînim. Min mûsir, mûsir em bêjin tiştê wextê em dixwin ew dikin ber bermayê malê wextê gerî bibin birêjin min ew mûsira malê ew bermayê min bir dirêt. Roja şeşat kulfeta min têlê dixe jina bûrê min re divê lê eva şeş roj e mala me de mûsir hinda dibe. Ez jî dibêm dengê wana pê texmîna min wekî kulfeta bûrê min jê re divê ça mûsir gerî maldaran da ve nefera pirskem mişt kitot ji wan yekê derxistiye pê texmîna min em bêjin Ew ê nefera min dest pê kiriye bûka min pirske, kurê min pirske we Mûsil biriye rêtiye. Gişta gotine na. Roja hefta têlê dixe jina bûrê min re dibêje lê pê texmîna min mûsir didizin ji mala me. Min hêrê wekî jê re çetin tê ewa pirsa ez nêzîk bûm min got mûsir min re rêtiye. Wextê min got min rêtiye hêsir çavê wê hat. Gote min got ew kê ye xwedê te navê wî çi ye? Min got Îsa Masîh got ez jî dixwazim. Em bijin sava çi? Çimkî şeherê min de kî derê ez mezin bûme ew li Naganê Filistanê ewî şeherî de Mûsir dikişandin dibirine dirêtin şixulê jina bû nek şixulê mêra bû. Ez jî de berê hinekî emrê kûçê de bûm min xwe hesab dikir ça yekî navdeng wextê ez tev kulfeta xwe diçime bazarê ez pêşê diçûm min hemû tişt dikirî evê kulfeta min pişt min ve dikişand min şerm dikir xwe re pakêtek hilda min digot ça ez yekî ha nav ez gerî bazarê pakêta bikişînim a qasî ez kubar babax bûm ya vila evê ya dêt wekî ça eva mêrka Mûsirê dive Ew ê got ez jî dixwazim nasiya xwe bidime Îsa. Roja dinê tobe kir kulfeta min şikir mala Xwedê wekî îro neferê min gişt tobe kirine rast e ça ez min emrê xwe daye Îsa ez min Îsa re gotiye Ne ez bi xwestina te ve emrê min da zanin xwişk û birê min nivîsara kitêba Xwedê de wekî qe yek nemîne deyndar qe yekê re xêncî hezkirina Xwedê. Esa nivîsar e xêncî hezkirinê zayîmna. Ça min emrê xwe de dît wekî ev cî wekî xwişkê min, birê min ya min gişt rûyê xwe ji min gihastibûn lê Îsa rûyê xwe ji min negihast. Ev cî lapî çetin kî derê hebû nexweşî hebû, cin hebû, kul derd Gişt wextê berê xwe ji min gihastibûn Îso hate wira. Îso hat ewa giştî temiz kir, xilas kir şikir navê wî ya re, şikir mala Xwedê re. Wekî ez îro dikarim bêjim wekî ez xulamê Xwedê me. Ez min xwe hesab dikir wekî ez deyndarê Îsa me. Ekî ez edî zaf xeber nedim hemîka Çi îro çîkê min heye gişt Xwedê daye min. Ez dixwazim wekî du xilî du sê giliyê xilasbûnê we re mişadatê bikim wekî em bêjin ez dixwazim wekî hûn fehm bikin çiqa çetin bûye mala min da wekî em bêjin ez 15 salan narkoman bûme serê em bêjin serê wê malê Malxê ye, wekî malxê wê malê narkoman ve hemû tiştê xwe firot, xwe derzî kir. Ez wextekî merîkî dewletî bûme, hebûna min hebûye, min gişt firotiye, xwe derzî kiriye, heta xwarmanê xwe jî min firotiye, xwe derzî kiriye. Lê hûn Texmîn kim wekî neferê min, kurê min, du kurê min hene. Ew çi cureyî geriyane wekî gazî wana dikirin rojbûyînê yan dawetekî. Ewna nediçûn çimkî şerm dikirin, çimkî dişmîş dibûn wekî divekî wira yek rave bêje wekî bavê te ji me pere hildaye yan bavê te yekî hane şerm dikirin. Nediçûn serê wan ber wan de bû, nikaribûn serê xwe bilind bikirana çimkî bavê wan narkoman bû. Lê ez îro dixwazim şikiriya xwe bidime mala Xwedê wekî îro neferê min gişt tobe kirine, gazî navê Îsa kirine dilê xwe de. Eva heşt sal e ez mîsyoner im. Min çi dikir dilê min rehet nedibû. Min Xwedê dipirsî ez civînê de bûm. Ez pamoşnîkê şivanê mezin bûm. Ber destê wî ya bûm. Min çi dikir dilê min rehet nedibû. Min pirs dida Xwedê, min digot Xwedê ez çi bikim wekî bikevim binê deynê te de kevim. Derbas bû wedek Xwedê min re got got tu gerî herî Mîşeyê. Ez heva heşt sal e mîsyoner im Fikîrgîceyê. Qulix dikim miletê me kurmanca re, kurda re. Çima ez şehadetiya xwe esa zû navêjim, zelal navêjim çimkî civîna me de ew civîna me ye malê de birakê me hene ûris in. Wekî ez kurmancî xeber didim ew gerî yek jî heve wekî kurmancî jê re bêje şiroveke. Heşt sal ez wira me ez qulix dikim miletê me kurmanca re. Zanin xwişk û birê min ez dixwazim we re şehdatê bikim wekî ev heşt sal e ez diçime Ukraynayê em bêjin Ukrayna alîkariyê daye min. Ez bêjim wekî Civîna Nîjnî Novgorodê jî zaf alîkarî dane min, him pê fînansa hin jî hatine xaxa Gêrman, birê Gêrman, birê Mîşa hatine qulix kirine cem me, zimanê kurmancî ewa zaf alîkariyê da qulixkirina min da. Ez giliyê xwe dixwazim xilas kim. Ez her sal diçime Ukraynayê me wira înstîtût xilas kiriye ya xwedênasiyê. Ez her sal diçime wira ya du sal pêş de ez çûme wira gazî min kirin ez carna diçim wira xeber didim adekî kêm du saet sê saeta esa Nêzîkî min dibin yê dixwînin wira. Tê bîra min xwişkek hebû wira 20 sal xwedê nas bû û ew ê gote min ku ez dixwazim bême Kîrgîzyayê qulix kim rê sava kulfet vekim rehabilitasyayê bibime qulixkarê rehabilitasyayê. Hat, hat, hate cem me em bijin wira şeherek heye henda weke 170 kîlometrî dûrî Bişkekê ye Stalîçeyê. Wira da vekirin Jinskê rehabilitasyayê ewa pamişênê ew mala wextê dabûnê da birê me yê baptîst dabûnê da. Îja Xwedê esa şuqlê vê jinikê rast kir ew ê xwişka me wekî kê yekê dihat digot dîvaniyê dide yekê kereva dayê da yekê pastêlnê bîlo yekê belgî didayê da yekê û Xwedê şuqlê wî ya pêş da bir. Lê şivanê wê rehabilitasyayê hevalê min e xwe xwe ji Ukraynayê ye. Eva tê wekî em bêjin jê re bêje ça gerî bikî, ça bixeftî. Eva jinika divê nêzîk nebe, eva Xwedê daye min, eva ya min e, eva qulixbûna min e, hûn tev nevin. Eva şivana nizane ça bike. Têlê dixe yepîskopê me re divê hal hevalê min vê xwişkê vî cureyê ye divê nêzîk nebe çi tev nebe eva Xwedê daye min. Yepîsk jê re têlê dixe dîsa ev xwişka min ser gilê xwe ye divê eva ya min e dora min e kê giş Xwedê sava min kiriye eva qolixbûna min e tev nebin. Evî hevalê min zanibû weke ez evê xwişkê nas dikim, min re têlê xist got belkî tu tev xeber dî, belkî tu bînî ser riya rastiyê. Min têlê xist jê re min got xwişka min min got ez çi dibêm ev çi bûye? Divê birê me em ê gişt tev dibin. Eva qulixbûna min e Xwedê daye min. Çima ewana tev dibin? Eva ya min e. Min jê re zanî çi got? Min got, Xwişka min Mîsya ewa ew cî ye wekî heta hatina te vira ser evê cî, ser evê xaliyê zaf meriyê Xwedê nas xebitîne. Mîsya ew cî ye wekî tu wekî hatî tu gerî îro bêjî ez tine me îsa tu heyî. Eva şuxlê min nîne îsa şuxlê te ye ez. Nikto. Derbas bû sê çarekî jê re bilêt kirin şandin. Çi dixwazim bêjim mîşe ew cî ye wekî wextê em diçine wila em gerî bêjin nek xwestina min ve xwestina te ve Îsa. Kitêba Xwedê de nivîsare prosto ya min ya ûrisî ye. Ez nizanim kurmancî wê çi cureyê bêye xwendinê lê kitêba Xwedê de nivîsare wextê dive pêlê berê radibin em bêjin evana jî pê karabilê pê lotka xwe ser behrê bûne Şagirtê Îsa Masîh ser wê ewê razayî dive. Wextê Îsa pêlê berê radibin ba derdikeve dive bilûsk şagirtê wî diçin divên Îsa tu çi razayî nûjelî şixulê te tune wekî tu razayî tu navênî em Xelasbûna me hatiye. Ez dixwazim îro ew ê pirsê bidime te wekî îro eva qetla heye vê dinyayê de eva nexweşî ez dixwazim te pirs kim Îsa emrê te daye. Ew ê kara bilê wekî naga tu tê daye razaye yan heşyar e yan tu divêjî Îsa bila ne xwestina min ve xwestina te be. Çi wekî eva dinyaya duşmîş dive wekî nave ew tişta nîvazmoj ne sava Îsa gişt dive. Şikir mala Îsa ez dixwazim wekî her yek me îro pirsê bide xwe wekî Îsa tu evê qetlê de çi dikî sava min? Sava dor berê min kê hene? Dikarî tu navê wî ya evê qetlê de Bilindkî û pîrozkî. Em gazî xwe dikin. Xudanê me yê ezmana ez zaf razî me wekî tu emrê min de heyî, te emrê min gihast. Ez îro xulamê te me. Îro navê min tune navê te ye pêşiya min. Îro ez dikim ewê şuxlî çi şuxlî wekî tu dixwazî ez bikim. Ez em ez berxê te me. Delala û evîne. Xwedê tu Xwedê min î. Xwedê tu bavê min î. Xêncî te kesî tune. Xêncî te kesî tune. Xwedê tu Xwedê min î. Xwedê tu bavê min î. Xêncî te kesî tune. Xêncî te kesî tune. İsa Mesih Muradini İsa Mesih Nuradini Vardili minke Vardili minke İşte hasdiki Tu dostimne Her tüm tuyi dileminna İsa Mesih Nuradini Her tüm tuyi Aşka mini Xudani min İsa Mesih. Tiştên berê çû nema vegerin Gunhê min bûn barê giran serva milayan Tiştê berê Çima. Çûn û nema vegerîn. Çûn û vegerîn. İsa Mesih Nura dinê Hişta dikî Xwedanî min Hişta dikî jiyana min. Belê, xwîşk û birê me, ê di ezîz, ê hêja, ê di qedirgiran, Xwedan Mesîh we tev de pîroz ke, hemîşke guhguhdar dikin, Mesîh ji we hez dike, Îsa Mesîh hatiye ji bo te jî xwe qurban kir. Û ez dixwazim îro jî kê ez jî kê kêfxweş im şadebûna xwe ji bo we bidim, Îsa Mesîh çi di jiyana min dikiriye û çima ez baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînim, dixwazim îro ez vê serhatiyê ji we re bêjim. Navê min bi xwe Fexredîn e ji dayîk, Ez hatime dinyayê, ez bi eslê xwe Êzîdî bûm. Îsa Mesîh ez rizgar kirim, ez azad kirim. Bes navê min wexta em hatin Elmanyê kirin Elî. Bes bi xwe navê min ji dayik Fexredîn e. Daka min Şingalî ye, ji Iraqê, ji ji Guhbela. Bes ez Rojava çêbûma. Li wê derê bavê min, dayika min zewicî, li wê derê hatim dinyayê. Bes ev sîh salê min Li Elmanya jiyana xwe dikim. Xwîşk û birê min ê ezîz ê têja, spasiya navê Xwedê Mesîh dikim berî her tiştî. Xweda, Xwedayê me, Xwedanê erd û ezman, Îsa Mesîh zendiya, Xwedanê Brahîm, Îshaq, Yaqûb, Xwedanê Îsraîl hat bû goşt û xwîn û xwe ji bo me tev de qurban kir. Xwîşk û birê min ê delal. Bi rastî Ez gelek kêfxweş im ku ez îro ez ber guhê we tavaxim şahdebûna xwe, çime min Îsa Mesîh îro qebûl kiriye jiyana xwe, çime îro ez bahwervanê Îsa Mesîh ez dibêjim ku yanî em miletê hemi dinya hatiye şaşkirin û hatiye Xapandin ji heme fikrê diyaneta. Diyaneta Xwedê tune ye, Xwedê bê diyaneta. Xwedê Mesîh çi dibêjê? Xweda dibêjê Yuhena 14 6, Dibê ez im rê û jiyan û rastî, kesek nikare were Padişaya Bavê min ku ne nava min re bê. Bi rastî jî bê Mesîh kesek nikare here Padişaya Xwedê, ji ber ku Mesîh xwe ji bo me qurban kir, ew xwîna xwe ji bo me teva da qurban, xwe ji bo me heyran kir û her kesê baweriya xwe pê bînê wê jiyana ebedî bistînê. Ev ne tiştek ne ku ji ber xwe bêjim, bi rastî ji kê Îsa Mesîh ji mirinê rabû ji kê, mîna ku wî got, ku ê min bikujin, bes ez ê ji mirinê rabim, bi rastî ji kê wisa jî hat cihê xwe. Gelek hat dibêjin dibê ma gelo ev tişt çawa çêdibê ku Xwedan bû goşt û xwîn hat xwe ji bo me qurban kir. Ev jî min jî fikir dikir gelo Xweda kî ye? Min jî kî destpêkê min pirsyar kir jiyana xwe Xwedê kî ye? Xwedê li kur e? Navê Xwedê çi ye? Xweda li kudê tê dîtin? Çiqa qurbanî me didan, çiqa berx me qurban dikirin, me heywan me qurban dikir ji bo Xwedan re, bes me nizanîbû ku Xwedê ji bo me kurê xwe qurban kiriye. Ev qet min nizanîbû. Ji xwe min got we ev sîh salê min li Almanya Beriya 14 sala, beriya 15 sala Mesîh min qebûl kir. Bes berî hingî ez mirovekî ez dinyayê de min karê xwe dikir. Ez li vê dê Almanya mezin bûm. Kurapê min ew jikê hemiçik jikê em li vê derê me destek dabû hevde. Me şixulê mafya dikir. Yanî tişt me dikirin tiştên ne di baş, tiştên ne li gorî fikrê mirovan ne di baş bûn. Yanî ji bo me, ji bo pera me çêdikir. Her tiştê ku me dikir ji bo xwe me çêdikir. Lê ji mirovayî re ne baş bû. Bes ji bo me bû, ji bo bedena me. Me digot ev e, dinya ev e, mecbûr mirov ji xwe re kar bike, karê pera çêke û ji xwe re dinyayê kom bike. Bi rastî ez gelek astengiya û gelek nexweşiyê min dîtin jiyana xwe de. Min gelek nebaşî dît, min gelek nexweşî dîtin li dinyayê de. Bi rastî ez gihîştim yanî yanî demekê ku ez min hew karîbû ez meîşetê bikim ji ber ku ez gelek te'bîm, ez gelek westiyam. Fikrê min, ruhê min gelek westiya, qeweta min nema. Emrê min 25 sal bû. Emrê min dora 25 sala min xwest xwe bikujim. Min xwest xwe bikujim. Min fikir kir ku ez sîleh bînim, ez yanî bêjin çek bînin ez xwe bikujim. Bes min zanîbû ez ê çawa bikim. Yanî. Her min dixwest xwe bikujim û her cikî ez min dilê xwe ez ê çawa bikim rê tune ye yanî tu der nine ku ez xelas bibim xelas yanî dilê min fikrê min heme hatibû girêdan mîna şeytan yanî fikrê mirova digirê û mirova dixapînê. Bi rastî rabû êdî min emrê min duxta bû 25 min xwest xwe bikujim. Mezela bêjin yanî xurfa min hebû cem dê bavê min, min derî ber xwe girt, ez giriyam yanî ez gelek giriyam, min got heger ez bimirim yanî ez tirsiyam jî kê ji mirinê ez ê bi kur ve herim. Rabû wilo dengek hat min, gava ez giriyam dengek hat min got berî tu xwe bikuje banî Xwedê ke. Min got çawa Xwedê kî ya, Xwedê li kur e? Ma Xwedê dengê min dikê. Ma Xwedê karê biaxiva. Ma Xwedê dibînê. Ez giriyam û min dîsa jî kê min got ya Xwedan heger tu hey li min guhdar bika. Heger tu hey li min guhdar bika. Te ez dam dinyayê. Heger te ez dama. Heger tu hey Te guh da min, ez deng dikim. Em mirov îsan te guh da ma em deng dikin. Te dev da ma em diaxivin. Te çav ma em dibînin. Ma Xweda ê ku te ev dane me guh û dev û çav, ma tu nabînî, ma tu nikarî biaxivî, ma tu nikarî deng bikî. Min got ya Xwedan heger ku tu dengê min kê ez bextê te da. Li min bibûre hemû gunehê min. Ez mirovekî gunehkar im. Heqê min heye ez bimirim jî misem cehenemê. Bi rastî heqê min e, min gelek nebaşî kiriye. Bes Xwedan, ma rehma te gerek bêtir bê, kerema te bêtir bê ji gunehê min. Min gelek guneh kiriye Xwedan. Bes çima te şîretek li min nekir? Çima te dengê xwe li min nekir gava min nebaşî kir? Heger tu hey devê te dikarê biaxiva, çima te arî min nekir, te negote min rojekê vê rê de nere? Min got ya Xwedan, te çiqa tiştê spehî dane dinyayê, hemû tiştê te dayî gelek spehî ya. Hem kesk û şînayî, erd û ezman, îsan, heywan. Min got gelek jî spehî na û gelek jî kê tiştê wek ez bêjim te bedena pîrekê ji ya zilam ya zilam te em bêjin te cûde çêkiriya. Bes pîrek çiqas spehî te çêkiriye Xwedan. Yanî gelek tişt wilo min gotin bes Xwedan ev rengê ku dinya te çêkirî çil erd çil ezman kesk û şînayî ez dibînim dar, heywan ev mîna ku mirovek li qelemekê bikê destê xwe û binivîse û li ber wê yanî weke rismekî birismîne. Bi rastî jî kê gelek spehî ye û ez bawer nakim ku ev tişt xwe beratibin. Bes heger ku tu Xwedan tu hey arîkariya min bike. Bes heger ku tu ninî Îro ez ê xwe bikujim va roja cikê û ez bi rihê min yarî agir cehenemê cem şeytan. Bes Xwedan me deriyek tune ye, deriyek ji bo min jikê ez xelas bibim. Deriyekî biçûk ji mir tune ye ku ez jikê gunekarê wek min ji bo min jikê xelasî tune Xwedan. Ya Xwedan ez mirov im, ez ne temam im, kesekî temam nine. Ê temam tu yî. Bes ez nizanim ne tu heyî ne tu ninî. Ez bextê te de me arî min bike û ez giriyam, ez gelek giriyam û min gelek pirs jê kirin. Min got heger tu heyî ez bextê te de me bersiva min bide û arî min bike, min xilas bike Xwedan. Navê te çi ye, tu li ku dê yî? Min got tu fêda min ji te tune, got li kursiyekê rûniştî li azmanê û ez li vê derê me. Dibê Xwedê heye bes kesê Xwedê nedîtiya. Kesê Xwedê nedîtiya. Çawa em bêjin tu heyî û kesî ji me tu nedîtî. Ez ê çawa bawer bikim Xwedan arî min bike? Û bi rastî ez wilo bi xew ve çûm, xewa min hat ez bi xew ve çûm. Gava ez bi xew ve çûm, xwe û birê min ê ezîz min halo kir ez di sehraê de, çol em bêjin, hemî remla ziwa ye, tiştek lê nine li dinyayê. Wek mîna Erebistanê wan ew wek em bêjin em bêjin sehra, devera ku hemî reml û toz e. Rabû dengek min eşand û li ezman hemî ronayiya, hemî roj e. Û bak hat, bakî wilo hênik li rûyê min da û min bêhna xwe stand kûr û min dîsa hêdiya berda. Bêhna min gelek fereh bû. Min azatî wilo xweşî hata dilê min. Gava ku ew bar rûyê min da, ew qûm, ew remil em bêjin, ew toza ser erdê çû aliyekî û ji binê erdê du tir derketin. Du tirbê yanî ê miriya. Derketin her du jî zêr bûn. Û li ser wan jî kî nivîsandin hatibû nivîsandin. Ew jikî bi zêr hatibû nivîsandin. Bes ne bi zimanê me ê kurdî, erebî wan, bi zimanê hibranî ê îsraîlî hatibû danîn. Min qet zimanê îsraîlî min nedîtibû ya nivîsandina wan çawa ye. Bes hingî Xweda şanî min kir. Gava ku derket ji binê erdê herduk, dengek hat min, min dilê xwe de min got, min got xwezî min zanîbû ev kidî, ev çi îsan in, çi mirov in hewqa bi qedir hatine veşartin ser wê vê erdê. Û hewqa bi qedir hatine veşartin. Dengek ji ezman hat min, gava ku deng hat min li eşan deng ji kur tê, li ser serê min ewrek hebû, ewrekî pir mezin û tarî bû, di nava ewr de, nava wî ewrî de deng dihat min, got min ku ma tu dixwazî baweriya xwe bînê, ez ji te re bêjim ew çi ye li wê derê, ser wê erdê, ew çi tir bin, min got belê. Got ew devera ku lingê te li ser, ew pir ji wan tirba hene, gelek ji wan miriye li wê dê hene. Rabû deng dîsa dihat min. Got ma tu dixwazî baweriya xwe dê û bavê xwe milyaketê ku dê bavê te ew ebînin, Tu baweriya xwe pê bînî? Min got belê. Dîsa got min got ma tu dixwazî baweriya xwe baweriya dê û bavê xwe ê got ditînin ew milyaket. Dixwazî baweriya xwe bînî? Min got belê. Got tu çi li erdê dibînî? Min got axê dibînim, toza, kevir in, dar in. Got baweriya xwe bi wan bîne. Min fam kir çima Xweda dibêje baweriya xwe bi kevir û dara bîne. Manayê tiştekî şaş e. Êdî Xweda ji min da fêmkirin ku dê û bavê te pût dihebînin. Dê û bavê min pût hebînin. Yanî ev diyaneta Êzîdî ye tiştekî pûtperest e got. Rabû ez ji xew rabûm ez mam ecêbmayî. Min got ez fikirîm gelo Xwedan bersiva min da. Ev Xweda bû ê gunha bersiva min da. Rabû ez gelek fikirîm bi wê xewnê. Roja dijîkê eynen xewnek dihat. Min çavê xwe girtin ez razam xewnek dij diyarî min kir. Ez di wê xewnê de ez dîsa ez şiyar bûm min ji were ez li mal şiyar bûm bes ez di nava çolê de çiya de ez şiyar bûm. Gava ku min dît mirovek baskî min ve hat, hate got min got tu çi li vî erdî dikî? Min got ez nizam, ez niha ez raziham û ji xew rabûm ez li vê dê ji xew rabûm. Got li vê derê got ji vê dê here. Min got çima? Got ji vê derê here. Got rêya ez pê hatîm tu di wê rê de here û li pişt xwe neeşîne. Min got çima ez pişt xwe neeşînim? Got ez ji te re bêjim ji vî welatî derkeve û li vî bajarî û li pişt xwe neeşîne. Rabû min gotî çima got li vê derê got eger tu zanibin tu ne ji wan î wê te bikujin. Min got min tişek bi wan nekiriya. Got ez ji te re bêjim wê te bikujin. Min got min tişek bi wan nekiriya heta min bikujin. Bi rastî jî kê min got ez ev kir mileta rabû got ev vir min di vî welatî bisilman in. Bi rastî min nizanîbû çi dij mir dibêjê bes ez min jiya wî kir ez di wê rêya ku ew hatibû ez bi wê rê de çûm min baz da min keçikek dît ser rê ew jî digiriya min got tu çima digirî got ez nizanim min got tu jî êzîdî ya got belê min got were destê min bigire ez te bi xwe re bibim got ku derê min got nizanim min got yekî ji min re gotiye ji vî welatî derkevî bajarî û baz da got zanibin em ne ji wan in wê me bikujin. Rabû wê jî distê min girt û me baz da. Min got pişt xwe neheşîn. Ewan dengê me kir ew ê li wî bajarî. Hatin me xwestin me bikujin. Şev bû, dinya tarî bû. Bes ew ne mîna îsana bûn. Hem beşer bûn û hem jî kî şiklê wan wehşî bû. Yanî neynûkê wan dirêj bûn. Çavê wan ew bû ne gelek yanî wilo şiklê mirova heywan gelek yanî tiştekî şiklekî gelekî qebîh dibû ne gelek spayî bû. Rabû me baz da em gihana çiyakî çiya rêya me girt û li ber me rê hat girtin me nikarîbû em rê diherin. Ew keçika min re giriye got ez bawerim li pişt me ne. Min got belê, li pişt me ne pişt xwe neeşîne, ji me re hatibû gotîn gerek pişt xwe neeşînin. Got mam çi bikin? Min got destê xwe bide da zinarê û çavê xwe bigire. Got çima? Min got wisa bike. Me destê xwe da zinarê û gava wê destê xwe dane zinarê, min jî da zinarê, min got ya Xwedan tu arî min kir. Tu duayê min qebûl bike, va tu zanî ku li pişt me ne, tu arîkariya me bike. Rabû wexta ku me dua kir, wexta me dua kir me çavê xwe vekir em li serê çiyê bûn, em gihîştibûn ezman. Em serê çiyê bûn gihîştibûn ezman. Rabû ewan em bêjin ew şiklê wehşî de ê ku ew ne mirov bûn, ew em bêjin ew cinê îblîs hewa ketin, ew jî derketin ezman yanî bi çiya ve xwestin ku me bigirin. Bes ez tirsiyam û ez giriyam. Min got ya Xwedan te em anîn serên çiya bes tu nabînî ku hewa kevin çiqa xurt in mîna heywana. Rabû wexta ku milo got ezman tev de bû tarî. Ezman û zîvirî mîna tornado mîna heçhecokê toz ezman wilo tev de zîvirî û hat hevdû ezman. Wexta ku ezman zîvirî û beledî veda tav veda û ji ezman ne baran hat, kevir ji ezman hatin xwar. Gava kevir ezman hatin xwar li serê wan ketin û ewqa rihê pîs îblîs wexta xwastin werin me li wan ketin û kesî nikarîbû ji wan vegerê aliyê me de heme winda bûn û bela bûn û hatin kuştin û çûn winda bûn. Rabû wexta ku min dît ez çûm ser coka ez giriyam. Ronayî vebû di ezmên de weka em bêjin em bêjin qulek ji ezman hat vekirin û ronayî hat ser me û dengê em bêjin çûka teyrika wan hat û gelek kêfa min hat û ew ronayî hat ser min. Bi rastî jî kê min pirtûka pîroz Încîl nexwendistibû ku Xweda gota got Lot Û malbata Lot got derkevin Zodom û Omora û bi rastî jî kê min ev tişt nexwendibû. Piştî çend sala wexta min Încîl xwend ev tişt min tê de dît ez mame ecêbmayî. Ev çawa yanî Xweda got Lot got derkeve û li pişt xwe neeşîne. Eynen wilo ji min jî hat gotin. Û ew keçik ewa min re ew keçik talî min nizanîbû ew kî ye. Bes dawiyê ew bû pîreka min. Min nizanîbû ku Xweda gotî ez ê ji wê Ew jî êzîdî bû. Got ez ê wê jî bînim bi te re, ez ê te derxim ji vê diyanetê û ji bin destê Îblîs û ez ê wê ew jî kê wê bi pîreka te bes min nizanîbû. Dawî êdî min fam kir ku ta got hûn ê fam bikin Xweda çawa bi rê kir heta min fam kir got ew pîrek ew keçika bi min re pîrek Xwedan kir pîreka min. Piştî çend rojî din dîsa ji kê min dua kir û dîsa ji kê min xewnek didît. Em bêjin xwedan ji ezman wilo ez bêjim weke murtal da min, em bêjin weke êlek da min ê wilo ê şer û şûr da min û em bêjin şekal wek cizma kir lingê me û serê me jî kê weke kum kir serê me, em bêjin weke Ya Efezar, Efezos ya şeş, eynen wilo Xwedan ez kar kirim. Bes min Încîl nexwendiye. Rabû şev bû. Em du şervan min re bûn. Di do min re ew cikê me got min şerê ê dijmin. Bes me nizanî dijminê me kî ye. Rabû ê di ser distê min î rastê hevalê min gote min. Got heval, got çawa em diçin Şerê dijmin bes dijmin gelek pir mezin a. Em gelek hindik in. Em ê çawa zora wan bibin? Min şûrê xwe derxist û em ser hespa bûn, hespê me hebûn. Min got ez ne bi şûr hatima ez şerê wan bikim. Got nexwe tu bi ki hatî şer bikî? Min got li ezmana biheşîne. Wexta li ezmana heşiyan dinya tarî bû şev bû, hemû steyrik bûn. Ew steyrikê ezmana heme hatin hev û li hevdu ketin û perçe bûn. Steyrik tev de hemû çek peqîn, perçe bûn û hemû bi ronayî li ezman. Got ev kî ye? Min got ev Xwedan, Xwedanê erd û ezman. Ez bi qeweta wî diçim şerê dijmin bikim. Em ne bi şûr hatine. Em bi Xwedan hatine û ew ê pêş me biherî. Bi rastî jî kî ev tişt hemû Xweda Efêza şeş wan jî kî berî ku ez Încîlê bixwînim, pirtûka pîroz, ev tişt Xwedan diyarê min kiribûn. Û êdî piştre jî kê cara din dîsa jî kê xwedan ru'yek şanî min da min halo kir ez î çolê de me dîsa sehra da min dît ez bi tenê me pîrekek xitiyar min dît pîrekeke kal bû şev bû ez çûm bal min got dayê te çi li vir kê got kurê min ez nizanim min gotî de min got tu bi tenê li vir î got ez tenê li vir im. Min got tu çi dikî? Got ez li van ronayî heşînim. Min got ew çi ronayî ne? Got ez nizanim. Got bes gelekî spehî ne. Ne wisa? Min got belê. Sê ronayî bûn. Min got ez ê herim biheşînim ka çi ronayî ne. Tu dixwazî? Got belê kurê min here. Ez çûm got li wan ronayiya bihişînim, gava ez nêzîkî wan ronayiya bûm, her sê jî nûr li ber hev bûn. Gava min dît ez nêzîk bûm, min xaç dît, yanî selîb. Her sê xaç bûn. Her sê xaç bûn. Yek spî, sor û xemrî. Rabû got, Gava em her sê dîtin li ser navbera erd û ezman de û agir bûn. Her sê jî agir û ronayî bûn. Gava em her sê dîtin cokê min ketin erdê, qewetek hat ser min, destê min kir nav hev û serê min tewand. Û her sê xaç çûn ezmana, bûn yek xaç. Ew xaç ronayî spî bû, ji berfê spîtir bû û ji pembû spîtir bû û mîna bû heme ronayî. Ezman û ew ronayî bû mîna agir. Yanî mîna weke tornado li Amerîka wexta ku dizîvirî 40 erd û 40 ezman ne destpêk û ne dawiya wî kesî nedît û hemû wek agir û gelek mezin bû. Û ew hat min û ez destê min ava di serê min tewandiye cokê min û ez dibînim û ez tirsiyam. Min got ê min bişewtînê min got hemû agir a. Hat min, gava ku giha ba min sekinî, sekinî û dizîvirî. Hê diya dizîvirî. Min lê heşand ev ne agir a, ev hemû nûr û ronahî ya. Hemû rengê dinyayê tê de bûn, gelek rengê spehî tê de bûn. Gava min lê heşand gelek ez kêfxweş bûm, qewet hat min, aşîtî hat min. Îsa Mesîh ji nava nûrê derket. Gava Îsa Mesîh derket min dît, destê xwe sê derba danî ser serê min, sê derba li ser serê min kir. Gava sê derbe destê xwe danî ser serê min, destê xwe dîsa ji kê wisa kir, serê xwe danî ser xaçê û winda bû. Û ronayî jî çû. Ez rabûm, ez hemî xwêdan girtibûm, ez şil bûbûm, ez mam ecêbmayî. Min got çi Xweda ye? Me tu yî Xweda Îsa Mesîh. Ez banî Xwedê dikim tu yî Xweda. Ez gelek kêfxweş bûm. Qewetek hat min. Min got ya Xwedan me Mesîh tu yî Îsa Mesîh. Min got zê tiştekî ji te bixwazim Xwedan. Ne di xew de, ez hew xwazim di xew de te bibînim. Min got ez xwazim tiştekî tu bikî. Ez xwazim ku tu nîşankê bidî min, ne di xew de. Fikrek hat min ku bêje Xwedê wê niha li te diyar bibe. Min got na Xwedan ez ditirsihim. Li min diyar neba. Ez ditirsim ez ê bimirim. Tu qet li min diyar neba. Ez gelek ditirsihim. Lê min got zê tiştekî ji te bixwazim Xwedan. Ez çi ji te bixwazim? Hat fikrê min du keçika ji min bixwaze. Du keçik. Em bijîn qîzik. Yek jî çavê wê wekî î sînî ye. Yek jî çav girover. Ya de porê wê xelek. Ya de por rast. Ya de pozê wê bêvila wê biçûk xetek serê bêvilayê. Ya de bejna wê ji ya de dirêjtir ba. Heger ku te ev zarok dan min, ez ê zanibim ku tu Xwedê yî. Ji ber ku ji Xwedê pêv kes nikare jiyanê bidê. Li min bibhûra min got Xwedan, li min bibhûra, li min bibhûra ku ji te xwazim va zaroka. Tu pîroz î Xwedan. Bes ez nizanim. Ez mirov im Xwedan, ez dixwazim te nas bikim. Heger tu Îsa Mesîh î, Xwedê tenê karê jiyanê bidê, zaroka bidê. Tu va zaroka bidime, şiklê wan ber nok hevdû bin. Ji bo ez zanim tu Xwedê yî. Li min bibhûra Xwedan. Bes ez keniya min got Xwedan pîreka min tune wê çawa zarok çê bibin? Min pîrek nina wê çawa çê biba? Rabû min got Xwedan keçikekî ji min re bişîne. Pîrekekî ji min re ez pê re bizewicim. Ber ji xelkê me bê ew jî kî êzîdî bê guneha. Xelkê me êzîdî guneha nizanin Xwedan. Heger ew bê telefonê bidim yan jî bêjim ez ê bi te re bizewicim, ez ê bizewicim. Ez nizanim tê kê ji min re bînî. Bes tu çêtir ji wan nas dikî. Ji niha û sê heftî din. Sê heftî tê re çûn. Telefona min lê da. Got ma tu min nas dikî? Min got na. Got ez dixwazim te re bizewicim ya a ya na. Min got çawa tu dibêjî? Min got gote min got ez dixwazim te re bizewicim ya erê ya na. Got ma tu min nas dikî? Min got tu kî ye? Got ez keça filan kes. Min got te nas dikim bes ez nizanim tu kî ye tu çawa yî yanî çikê te. Rabû deng hat min, dengê Xweda hat min, got eva ya ku te got ji min re bişîne, bizewce, eva min ji te re şiyand, ev ji bo min ji bo te şiyandiye ev keçik. Rabû min min xwast bavê wê min zanîbû bavê wê nadê, wan zanîbû ez mirovekî gelekî xerabiyê min hene nadan me, min revand. Rabû me hevdu revand, piştî çend heftî tê de çûn pîreka min got sibhalekî me. Min got rast e tu bi halekî û du zarok bi te re ne. Got tu ji kur zanî? Min got sibî bên textor. Em çûn textor roja di textor got du zarok in cêwî ne. Ez giriyam hêstirê min hatin. Rabû hêdî çend heyftê de çûn oda me xurfa me çûk bû em hê nehewandibûn dê û bavê me ji ber ku me revandibû em cem ehlî xwe dirazihan cem zavê me keçapa me û dixaniya wan jî kê bilind bû em di banî de di xurfa banî de em dirazihan di wir de textê me jî biçûçik bû min got pîreka xwe min got tu ser text raza tu bi halekî Ez textê me biçûk ez dikarim razim. Ez ê li erdê doşeka xwe deynim, ez ê razim. Got ber bê xem tune. Min doşeka xwe danî erdê, ew çû raza, min doşeka xwe danî û ez çûme xwar. Piştî kêliyekî ez çûm banî, ew raza hebû pîreka min. Min jî min lampe tefand û min jî xwe danî, min xwe dirêj kir. Çavê min çû ser, min vekir. Gava min çavê xwe vekir, min halo kir zilamek di hundirûyê min de ye. Li cem min e. Wexta min xwest lampê pêxim, ez zam kirim. Nehişt ku ez lampê pêxim. Û devê min jî girt. Îblîs bû, rihê pîs. Û fikir mir diştexilî, gote min, got kesek nikare te cistê min xelas kê. Û wexta ku wilo got Îsa Mesîh hat fikrê min, min got Îsa Mesîh rabû Îblîs keniya û xeberê nexweş gotin Îsa Mesîh. Gava ku wilo got ez qeherîm, ez gelek hêrs bûm. Min gotê de devê min girtîbû, min gotê de min got ez nikarim te, lê got min karîbû te min ê buksik li devê te xista, lê ez nikarim te. Ew keniya û xeberê nexweş dan Îsa Mesîh. Gava xeberê nexweş gotin ez gelek qeherîm, ez gelek hêrs bûm û ew keniya xeberê nebaş ser Mesîh gotin. Dûman hat. Dûman hate xurfa min, oda min, mezela min lê rûniştî bûm. Min didît ez nerazayî bûm. Pîreka min jî kê dixwest dey lê ke min nikarîbû. Rabû hemû bû dû. Hindirû. Gava bû dû ronayî hat. Gava ku ronayî hat, Îsa Mesîh hat. Hemû nûr, cilê wî spî, ronayî, lingê wî ronayî bû hemûk zêr. Îblîs, şeytan ew dît, ket erdê û rihilî. Li ber Mesîh dirihilî. Mesîh hat, ez hemû ronayî bû û şeytan ket erdê û dirihilî ji ber. Gava ku min dît, Ez mam ecêb mayî, ez jî tirsiyam. Mesîh destê xwe halo pê vekir Îblîs, tiliya xwe pê diyar kir hilo Îblîs perçe bû, winda bû. Yaqûb jî kê dibêjê, peyama Yaqûb jî dibêjê dibê Îblîs jî kê Xwedê, şeytan jî kê Xwedê nas dikin û direhilî li ber xwe dan. Bi rastî jî min nexwendibû, bes min dît, min bi çavê xwe dît ku çawa direhilî li ber Mesîh. Mesîh hat rûnişt li cem min. Li cem min rûnişt û raşta destê min û destê min kir nav destê xwe û destê min şidan. Destê min kir nav destê xwe. Ez newêrim lê biheşînim. Ez jê ditirsiham. Hemû ronayî hat. Riha wî gelek kin bû. Heme gelek speyî bû. Li pîre min li erdê eşand, min newêrabû. Wî li pîreka min eşand, gava ku li pîreka min eşand, min lê rêniya, min got min jî ba kir pîreka xwe, min navê pîreka min Besê ye, min got Besê ka were. Îsa Mesîh berê xwe da min gote min, got nebêjê de. Ez bêtir tirsiyam, min carek din got Besê ka were. Mesîh keniya. Destê min destê wî de bû. Besê pîreka min rabû hat, got çi ye, çima te divanî min dikî? Cem sekiniye pîreka min. Destê min nav destê Mesîh de. Ez dibînim Mesîh û ew nabîne. Min fam kir pîreka min nabîne. Min got tiştek tune raza. Îsa Mesîh destê min berda û nava ronayî de çû. Piştî çend heyva zarok çêbûn. Her du jî zarok me çûn min lê eşandin wexta çêbûn ez mam ecêb mayî bi rastî jî kê. Çavê wan, şiklê wan ez giriyam. Ez hatim malê min got Xwedan tu çi ji min dixwazî? Tu çi ji min dixwazî Xwedan? Ez ne hêja ma. Te te jiyana min xelas kir. Te pîrek da min, te zarok dan min. Û her te te heta Îblîs te li ber çavên perçe kir. Te ez azad kirim. Tu çi min dixwazî Îsa Mesîh? Tu çi bixwazî ez ê bikim. Bes ez nizanim çi daxwaziya te ji min a. Rabûm ez razam dengê wî hat min. Gota min got ma tu dixwazî rêya rastî? Min got çi ya? Got were ez im tê min bibîna. Nûr derxist û tê de selîb. Hêdî min fam kir xaç, nûr û xaç hûn dibêjin. Min fam kir Îsa Mesîh rastî ya. Min got ez ê çawa te nas bikim Xwedan? Xwedan diyarî min kir Încîl, pirtûka pîroz ez bixwînim. Rabû min pirtûka pîroz min anî, min Mesîhî nas qet nas nekir, ne Mesîhî ne kenîsa, civîn qet min nas nedikirin. Tek Mesîh nas dikim. Yanî ez tek Mesîh nas dikim. Min pirtûka pîroz anî Încîl min xwend ji Tewratê ez nizanim peymana nû peymana kevin çi ez nizanim va tişta. Min her du min anî ew jî kihne avêtibû ser zibalê ser çopê yanî avêtibû nav pîsiyê. Yekî dît hevalekî min Elman min digotî de ser mesela xwe wî got va yek cem min tu dixwazî bidima te. Got ez naxwînim ez ne bawervan im. Min got ka bide min. Da min min xwend. Min anî û ez giriya. Gava ku min xwend, çawa ku ew agir min dît di Tewratê de, wexta Xwedê Yehûdiya miletê xwe Îsraîl ji destê Ferhûn derxê, dibê bi şev agirekî mîna tornado di pêşiya wan ve diçû. Hengî ha min fam kir ku ew agir Xweda mir jî axift û Xweda nav agir de pêxember Mûsa jî ştexilî. Hengî min fam kir ev Xweda, Xwedayê Îsraîl Xwedakî rast e, bes kê ez nas nakim, bes Mesîh kî ye min nas nedikir. Rabû ewr di pirtûka pîroz de em dîsa Tewratê dibînin ku Xwedê di nava ewr de ewrekî pir mezin û tarî bi Îsraîl de diştexilî. Ew jî kê min dît, ez mam ecêb mayî. Ya min got va hemû tiştê ku te diyarî min kirî Xwedan va di vir de ye. Rabû ez ez giham peymana nû. Peymana nû Yuhannes 3:16 dibê hewqa Xwedê hiş dinyayê kir ku kurê xwe qurban kir ji bo her kesê bahweriya xwe pê bînê jiyana ebedî bistînê. Ax dilê min dilê min agir pê ket. Min got ya Xwedan te çima te kurê xwe ji bo min qurban kir? Ez nehêjama ez giriyam. Bi rastî jî min nehêjana. Min got Xwedan ji min dûr ba. Ez nehêjama her ji min dûr ba. Çê nabe te xwe ji bo min qurban kiribê. Tu pîroz î, tu qenc î. Îsa Mesîh tu çê nabê. Ez naxwazim ku te xwe ji bo min qurban kiriye. Tu hêja yî, ez nehêjama. Ez di mirovekî gelek min nebaşî kiriye. Bi rastî êdî Xwedan Îsa Mesîh terka min neda. Û hêdîs hatim Yuhanna 14:6 ji xwe min gotibû Xwedan Xweda ma rê tune em gunehkar xilas bin tê de. Yuhanna 14:6 Mesîh dibêjî Ez im rê û jiyan û rastî kesek nikare padşa bavê min gune nava min re bê. Hingî min fam kir ku Mesîh gava min got ma Xwedê derî tune ji bo me gunehkar a. Mesîh dibê ez im rê. Hêdî min fam kir ku Xwedê kurê xwe ji bo me qurban kir. Min Mesîh qebûl kir. Min got Xwedan barê min ê giran bê. Pîreka min, miletê min gelek e. Wê gelek ne razî bin ji vê gotina ku tu ji min re dibêjî. Bes Xwedan arî min bike. Min pirtûka pîroz Încîl xwend, peymana nû, ez gihîştim karê şagirtiya ya nozdeha yek heta bi sisêya. Pawlos dibêjê, Bolos dibêjê di dua bînê dibê ûn mesîhîna, ûn bahwervan dibê belê, dibê gava ûn hatin bawerî we rihê pîroz tan, dibê qet me me na me qet rihê pîroz me nebîstiye vkiye. Got me ser çi hatine îmadekirin, aftîzkirin, got bi ser îmad îmadbûna Yuhenayê îmadekar. Got got ew fêda wê tune ye, got gerek bi navê Mesîh ûn werin îmadekirin. Bi navê Mesîh ew îmade kirin û Rihê Pîroz hat ser wan û hingî ew jî kê bûn zarokên Xwedan. Gava min xwend min jî Încîla xwe, pirtûka pîroz min danî ser kursî, li vir eyn vê de rûniştim û dîsa û ez çûm ser cokan û ez min banî Xweda kir. Min got ya Xwedan, Bolos. Pawlos ne li vir e ku destê xwe danî ser min Ruhê Pîroz werê ser min. Bes tu Xwedayê Pawlos î, tu yî ku Ruhê Pîroz didê. Xwedan min jî azad û Ruhê Pîroz bid min jî kê. Heger bê ser min, ber min neêşîna. Min nizanîbû Ruhê Pîroz çi ye bi rastî. Wek mîna wan jî got, kî ye Ruhê Pîroz? Me nebisê min jî nizanîbû. Min ji we re got, ez civîn min nedinas tek Mesîhî min nadinas kirin. Tek Mesîh û Încîl. Pirtûka Pîroz. Gava min dua kir ez çûm min min razam gava got razam qewetek hat ser min û ez tije kirim bi agir dilê min tije bû hezkirin dilê min tije bû azadî û aşîtî û ez rabûm ez çiqa eşq û kêf ditê min dilê min tije hezkirin bû azadî hat ser min û min got Xweda bavê min bavê min Xwedan tu çiqa pîroz î û êdî ez ji wê rojê pêv ez tije bûm. Bi hezkirinê û azadiyê û qewet û rizgar bûm. Û dilê min di bakê şikir ji Xwedê re, fikrê min şikir ji Xwedê re, devê min peznê Xweda didê. Ez di ji xew dirabûm, distê min di hevdû de û ez dua dikim. Ez razayî bûm, wexta ku ji xew dirabûm devê min diştexilê û dua li ber Xweda dikê û distê min nava de. Yanî ez mam ecêbmayî. Pîreka min dît ji min tirsiya. Got ev çi xwe ev çi te hatiye tu dua dikî û tu gelek tu ev kî ye Xwedayê te? Got Xwedayê me Îsa Mesîh e. Got ez ê dev ji te berdim em Êzîdî ne û ez ê dev ji te berdim ez qet te qebûl nakim got tu bibî Mesîhî. Gelek navbera min û pîreka min nexweş bû. Gelek navbera me nexweş bû şerê me çêbû. Rabû min hingî du sala Min û pîreka xwe me gelek şerê hevdû kir. Rabûm goya Xwedaya bo Yesû, Bavê me ye Mesîh, ez nikarim pîreka xwe bikim bahwervan. Û zarê xwazî zarokê min jî bibê û herê dev ji min berdê ser nava te. Min goya Xweda hemi sava navê te ye, tu arîkariya pîrekan bike, bextê te da Xwedan, tu bikev dilê wê. Tu carekê pêr biştexile, ez nikarim bikevim dilê wê, ez ne Xwedê me. Ez gelek axiftim, biya min nakê tu carekê pêr biaxive. Ez wê şevê çûm mala birê xwe, roja diz hatim malê, pîreka min ji em bêjin ji hemamê ya cihê şuştinê derket li malê, ez hatim malê derket serê xwe rakir li ber min, got her tiştê te got rast e, min got çi ye, çi rast e? Got bi rastî Îsa Mesîh rastiya Xwedê ye. Min kêş te re got? Got doh wexta tu ne li mal bûyî min banî Xwedê kir ez giriyam. Çima zilamê min bêhtir hiş te dikê û hiş zarokê min bêhtir hiş te dikê? Ya dibêje tu Xwedê yî tu hatî te gunê me hemû çik te ser xwe kiriya. Dibê te ew te em dane bes ez dibînim te ew kir mirovekî nû. Bi rastî jî mirovekî baş ji zilamê em derket. Û hero dua dikê Xwedan heger tu rastî Xwedê Mesîh arê min jî bike li min bibhûra. Goxta min lo got ku qewetek hat ser min ku ûlo hemî barê giran ser milê min hiland ku ez azad bûm û ez giriyam ku em zanîbû Xwedê niha li cem min e. Û di xew de êdî dît Xweda gotî de ku keça min ez hemî gunehê te bihûrdim. Em hatin baweriyê ez û pîreka xwe û mala xwe tev da xwe birê min. Hewqa Xwedê hiş dinyayê kir ku kurê xwe qurban kir ji bo me tev da xwe birê min. Xweda we teva xweyîka. Bi rastî jî kê Xweda pîroz e û Xweda hiş hemû mirovê dinyayê kê. Û ji xwe wexta her sê salîb jî min dîtin wexta her sê bûn yek em bijin bav û kur ruhê pîroz. Xweda berî ku ez Încîlê bixwînim ev nîşanşanî min kirin. Xweda ne sê ye, Xweda yek Xweda ye, bi sê cewhera tê diyarkirin. Û Xweda bi rihê pîroz dixwaze îro te jî kê rixayê, nava te jî xê û te jî kê bikê keç û kurê xwe. Xweda li benda te ye. Xweda ji te hez dike. Xweda nehatiye te bikê ebdê xwe. Xweda ebd jê re nelazim in. Xweda hezkirina Xweda bava. Keç û kurê te ne ebdê te ne, ew malbatê te ne. Ew xweyê te ne. Em jî kê em keç û kurê Xweda ne, em ne ebdê wî ne. Ew xweyê me ye, bavê me ye. Padişaya ezmana ya me ye, ji bo me a çêkiriye her tişt. Ji ber wê kê Îsa Mesîh dibêje, Dibê ez ê herim ji we re cih çêkim û ez ê heta carê di vegerim û ez ê we bibim. Em li benda hatina wî ne û tu li benda kê yî? Tu li benda kê yî? Bi rastî jî kê kesek nine ji Mesîh pê ve gote xelas bike. Nûra dinyayê Îsa Mesîh e. Em dibêjin weke pirtûka pîroz Încîl dibêje dibê ê bêguneh ji bo gunehkara, ê bêsûc bo sûcdara. Ew berxê Xweda ye. Ew nûra ew bê qisûra, ê bê sûc bo sûcdara, ê bê guneh ji bo gunehkara xwîna xwe û canê xwe da Îsa Mesîh. Îsa Mesîh temam a. Îsa Mesîh nûr û jiyan e ji bo te jî kê aniye. Ez dixwazim ku te jî kê Xweda bigere hatê yî bibîne. Xweda Mesîh dibêje li derî xe deriyê ji ter vebê, bigere hatê bibîne, bixwaze û ji ter werê dayîn. Bi rastî jî Îsa Mesîh Peyxama Yohanna dibêje, dibê el devê deriyê dilê te me, el devê deriyê te dixim. Derî veke bêje Xwedan were Îsa Mesîh ez te qebûl dikim. Were min bi keça xwe kurê xwe ji te bawer dikim. Dibê ez ê bikevim nava dilê te û ez ê bi te re civînê û bi te re sifrê rûnim. Xweda pîroz û bereket kê bi navê Mesîh. Ez xwazim dawiyê ji wer dua bikim. Ya Xwedan Mesîh ez spasiya navê te kim, Bavê me li ezman e. Ez spasiya te dikim ji bo hemû mirovê dinyayê, hemû mirovê me, xelkê me, elaletê me yê dinyayê tev de. Tu hemû dinyayê tev de pîroz û bereket bike. Tu çavê wan veke Xwedan Mesîh. Ya Xwedan, tu xelkê me yê Êzidî feqîr û belangaz, tu ji tariyê derxî ji destê cina derxê Xwedan Mesîh. Tu wan ser rêya xwe kê bi qedrê navê xwe kê, tu yî bavê me, tu yî Xwediyê me, tu yî şivan, tu rêberê me Xwedan Mesîh. Xwedan li wan bibûre nizan çi dikin. Heger Xwedan got tu destê xwe li ser serê wan neke, ew qet pîroz nabin Xwedan. Di tariyê de na, di bin ne'leta Îblîs de na Xwedan Mesîh. Bes Xwedan tu hatî, got çavê teve tu vekê, ê koran Xwedan Mesîh. Ê dilê wan hemiş kevir tu dilekî nû bidê wan Xwedan Mesîh. Bi navê Îsa Mesîh ya Bavê me li ezmana, ya Xwedan, tu destê xwe li hemû ser mirovê meke. Ya Xwedan, tu ji wan destê ê tariyê derîne Xwedan, tu wan ser rêya xwe ke bi qedrê navê xwe ke, ber ronaya te ser wan Xwedan Mesîh şewq bidê û nûr bidê Xwedan Mesîh. Xwedan, mîna te got ser xaçê, ya bo li wan bibhûre nizan çi dikin. Îro ez jî dibêjim ya Bavê me li ezmana, nizan çi dikin xelkê me, li wan bibhûre, Xwedan, Wan derxîne ji tariyê. Ez spasiya navê te kim Xwedan Mesîh. Xwedan rojekê tê werê dem nêzîka wen benda hatina te ne got em ber sînga xwe kê em bên malê Xwedan. Bes em naxwazim tenê ya bo. Hê gelek hene, hê gelek xelkê me hene windabûyî, hê gelek hene xwîşk û birê me ê tariyê de Xwedan. Xwedan bextê te de bihêle ku ew jî kê werin Xwedan. Tu Xwedan î, tu pîroz î Xweda Mesîh. Û zanim tu ji wan hez dikê Xwedan. Ez zanim ku tu wan hemiçka daxwaz dikê. Bes Xwedan arîkariya wan bike ku te nas bikin Xweda Mesîh. Ber bê Xwedan te qebûl bikin Bavê xwe. Ber bê Xwedan zanibin ku tu yî rastî Xweda Mesîh. Xwedan demek ji wan bihêla ku ji bo ew jî te nas bikin Xweda Mesîh. Xwedan te pîroz kê xwîşka min, birê min. Xwedan te bereket kê xwîşka min, birê min. Xwedan te ronayî bike. Xwedan hemî êşê di jiyana te de raka. Xwedan destê xwe pîroz li ser te ka û textoriyê li te bika, hekîmtiyê li te bika, canê te û fikrê te û dilê te tijin aşîtî û rehetî û azatiya xwe bika. Em dibêjin bi navê Mesîh Xwedan hemî tarî, hemî nebaşî, hemî ne'let ser te werê hildan û navê Xweda pîroz Îsa Mesîh ser mala te werê pîrozkirin, werê diyarkirin û tu jî bibê keç û kurê Xweda Mesîh. Ya Bavê me ya ezmana, bi navê Îsa Mesîh, tu hemû xûbirê min êd hatine baweriyê jî pîroz û bereket ke. Xwedan dîwarkî agir be li dora wan, mîna dora Orşelîmê, tu wan biparêse ji hemû rihê pîs ne pa Xwedan Mesîh. Xwedan tu qewet û hêza wan î, tu murtala wan î Xwedan Mesîh. Xwedan xebat pir e, Xwedan bes xebatkar kêm in Xwedan Mesîh. Êgo kar bikin kêm in Xwedan. Bi rastî jî kê Xwedan Mesîh. Pir xwedan heye go mirov werin baweriyê bes xûd birê me kêm in ê go xebatê dikin ya xwedan bi rihê xwe pîroz wan tiji bike bi devê wan de biştexile xwedan û baka miletê dinyayê tev de xwedan mîne te got werin ba min ê barê we giran û westiyayî ez ê rehetiya xwe bidim we bi navê Mesîh xwedan bereket û pîroz bin xwîşk û birê min Amîn. Xweda wan bereket û pîroz kê. Ez tême çavê yek bi yek û bereketa Xweda Mesîh ser we teva bê. Û ez bahwer dikim û ez bahwer dikim ku gelek xort û keçên me ê Kurd û ê Êzîdî wê werin baweriya Xwedan bavê xwe nas bikin. Wê zanibin ku qet diyanet nikare wan xelas kê. Lê Xwedê karê me xelas kê. Ber wê kê Îsa Mesîh ne diyaneta. Xwedê diyaneta wî tune. Îsa Mesîh Nûra dinyayê jiyana rastî ye û rê ye û ji bo me. Canê xwe qurban kir, xwîna xwe pîroz ji bo me teve da. Her kes ji bo we hemiçke hatiye û we teve qebûl kê. Em qet diyaneta me tune ye. Xwedan Mesîh hatiye me nekê diyanet hatiye me bike keç û kurê xwe. Pirtûka Yuhanna çi dibêje Yuhanna yek duwazdeha dibê ev in ê keç û kurê Xwedan ê ku bahweriya xwe pê anîna û navê wî qebûl kirina. Na dibêje ev in ê diyanetê na dibê ev in ê ku bahweriya xwe pîn keç û kurê Xwedan ê ku bahweriya xwe pê anîna Bi navê wî, bi navê Îsa Mesîh. Tu jî karê bê keça Xweda û tu jî karê bê kurê Xweda. Xweda li benda te ye û derî ji te re vekiriye. Berî ku Mesîh werê, were jiyana xwe bide Xwedan, berî ku bibê tarî, hêdî hew karê xilas bibê. Xweda Mesîh dibêje, Ez li benda te me û li benda te dimînê heta rojekê tu jî kê tu bifikira û tu dilê xwe ji Xweda re veke. Xwedan pîroz û bereket ke û ez teva we hez dikim xwe birê min êd xweşewîst bi navê Îsa Mesîh bereket û pîroz bin bi navê Xwedan. Amîn. Şikir navê Xudanê me be gelî xwişk-birayê delal, gelî gudara. Xudanê me, xayê rihê me. Ew îro bona hemû meriva difikire, xemê hemûya dixwaze hilde ser xwe, çawa wî got, Werin cem min, hemû merivê di westiyayî û bargiran, ez ê rehetiyê bidime we. Carekê gava ro çû ava, gelek cinaketî anîne cem wî. Ev yek nivîsar e Mizgîniya Meta serê 80 rêza 16 de. Ewî bi xeberê rihê heram derxistin û hemû nexweş qenc kirin. Hûn vê xeberê dibihên ku çi dibêje. Pê xeberê rihê heram derxistin, hemû nexweş qenc kirin. Bê dû, bê derman, bê qurban, bê xûnrêtin, pê xeberê hemû cin derxistin û nexweş qenc kirin. Ev yek aha qewimî ku ew gotina bi zarê Îşaya pêxember bê sêrî ku nivîsar e. Ewî nexweşiyêt me hildan, êşêt me birin. Carekê yekî teglîfî mala xwe kirim. Me got çi qewî? Got birayê min. Qîska min nîşan kiriye. Daweta wê kirin birin. Roja pêşin de ça kete mala malxê xwe dixeriqe ser şêmîkê dikeve. Hingê de hişê wê nayê sêrî. Me paş da qîza xwe aniye mal. Hema navê malxê didin dixeriqe. Me biriye ku çare pê nebûye. Gelo tu vê yekê re çi dibêjî? Min got ez nikarim tiştekî bêjim. Lê Îsa ew dikare her tiştî bike. Gelek lava kir, me sozê xwe kire yek em rokê rabûn çûne mala wî. Em çûn ber derê wî sekinîn. Zû ew mêrika camê rabû pêşiya me. Em dane sekinandinê, nehişt em bikevine malê. Devra çend tişt me re gotin. Ku birayê delal, ez tiştekî dixwazim te re bêjim paşê em biherine mal. Got qîska min ha mal daye. Hişê wê sêrî ça lazim e isa xax pergal xay dike. Lê hema gava navê malxê wê didin, dixerqe dikeve. Ez hêvî dikim gav em dikevine mal navê malxê wê nede. Ew ji navê malxê xwe dixerqe. Min gotina wan bihîst û em ketine hundir de. Me got êvar xêra vê malê, xêr ser çava. Em rûniştin. Kevaniya wê malê hat, diya qîzkê hat. Ew ê jî zarê şîrinisa ber dilê qîza xwe de hat, gazî qîzka xwe kir, hat rûnişt. Me pirs dayê da. Ew ê serê xwe kire ber xwe. Cava me neda. Me got dixwazî wekî vê derê kes nemîne ez tu çend gotina hevdu bipirsim. Serê xwe hejand got erê. Dê bav rabûn çûn, ez ew tenê man. Min pê navê Xudan xeber da. Tu zanî wekî Xwedê vê derê ye, ruhê wî vira ye. Gelî gudara, hûn bawer dikin gotina Xudan her deqe çawa wî got, erd ezmanê derbas be, Gotina min tu car wê xêlif derneyê gişkê bê serî. Em gerekê bawer bikin her gotineke Xudan. Îsa got kî derê du merî bona min xeber didin ez wir hazir im. Min wê deqê kifş kir wekî rihê Xwedê hazir bû. Çimkî kî derê ku rihê Xwedê hazir nîbe wê derê tu tişt nabe. Çimkî kitêb dibêje, Dera ku rihê Xwedê wir e, li wir azadî ye. Ez niha dixwazim gotinê biwekilînim ku hûn mêriv de yan min de tiştekî, qewetekî, hukmekî nevînin. Çimkî. Ruhê Xwedê dike. Hingê min pirs da qîzikê, Xwişka min, hûn çend bira ne, çend xwişk in? Min gilî avîtine ber weke ew bêje. Ewî got çend bira û çend xwişk in. Navê bavê xwe got, navê diya xwe got. Lê min got çiqasî tifaq mala we de heye? Em hemû jî got em hevdu hez dikin tifaq mala me de heye. Lê min got kêm zewiciye ji bira kîjan xwişkê te mêr kirîne? Da gotinê wekî kîjana mêr kiriye, kîjan zewicîne. Lê min got xwişka min ez ji te jî bipirsim. Îzin heye erê got çima na? Tu zanî ne min got ez Xwedê nas im. Tu zanî ne ez Îsa bar dikim. Tu zanî wekî ez te re niha dixwazim bêjim, xût ew Îsa navê derê hazir e jî. Ez te re rast gerekê bêjim û tu jî gerekê min re rast cewab min bidî. Got erê. Min got bibaxşîne. Te mêr kiriye ya na? Ewê şerm kir, min got bêje xwişka min. Erê got erê min jî mêr kiriye. Lê min got navê malxê te çi ye? Û nişkêva navê malxê xwe got nexeriqî neket. Min got lê ew kî derê ye? Got navê gund da filan gundî ye. Lê çima hatî? Ez hatina mala bavê xwe zêyî. Xwişka min, lê çiqa wext e te mêr kiriye? Ser ev got mehek tune. Wey min got çi meriveke bextewarî wekî tu sa zû hatî zêyî mala bavê xwe. Lê qence wekî tu herî bigijî malxê xwe. Çend gotinê Xudan, temiyê Xudan gava me ci re şirove kirin, ew qayil bû. Erê got apo ez ê herim. Min gazî dê bava kir, mala we ava be min got ev qîzik wasa zû çima paş daniye zêyî, lazim e wê zû vegerînin. Got heger ew qayil be erê herin. Got erê lê çawa na? Min got ew dixwaze na here. Min got gerek here min navê malxê da gerek here bigije malxê xwe. Û wana bi çavê xwe dît wekî qîzikê navê malxê xwe bihîst û nexeriqî. Me bo navê daha kir. Ew xêr û silamet pey re min bihîst wekî rabû çû gihîştiye mala malxê xwe. Ev derece çima diqewimin? Rihê xirab îro nava geleka de dixebite. Malê meriya dide xirabkirinê de. Meriya dive riya xirab de. Rihê meriya didize. Bêtifaqî dike malê meriya. Wekî mala beşehetîne. Tiştê xirab Ji yê xirab tê tiştê qenc ji Xuda ne. Gelî xwişk û birayê delal. Ez we re niha dixwazim seratêkê jî bînim bîra we wekî destê Xudan de tiştekî îsa tune wekî nikaribe bike. Lê tişt hene wekî meriv ku dibîne pê çavê xwe divê ev tişt naqewime. Mesele wê dera ku ez wê malê dabûm. Çima ewê qîzikê gura dê bavê xwe nedikir nediçû, lê gava ez çûm gişk hate birînê. Ker lal gudariya xeberê kir. Bona wê yekê îro her xwedênasek gerekê bar bike wekî rihê Xwedê teve. Hikmê Xwedê teve çimkî Xudan got, Netirsin, ez tevî we me heta axştiya dinyayê. Gerekê netirsî. Xwişka min, birayê min, îro wekî tu nexweş î, îro wekî ketî yî, dora xwe nenêre, Alîkariyê kesekî nexwaze. Alîkarê te, piştovanê te kêleka te ye, cem te ye. Ew dixwaze vê deqê wekî tu hewara xwe wî daynî wekî ew dengê te bibê. Ew naxwaze wekî tu dûr kevî cê başqe alîkariyê bixwazî. Cîkî bîr bînin wekî xebera Xwedê ku dibêje, Ez tevî we me. Heta axşiya dinyayê. Lê hinek wexta dikevine tengasîkê. Bîr dikin wî însan soz qirarê Xwedê. Bîr dikin wî dayê Îsa wekî xaxa got dayê xwe da. Hela bibên Îsa bona me hemûya dua kir. Ji bavê ev yek xwest. Got, Bavo, çawa ez û tu yek in. Ez nav te de me tu nava min de nî. Ez dixwazim ev hemû gudar ku dibihên nava me de bibin yek. Gelî xwişkin û gelî biran û gelî gudarin û. Tu wekî îro dengê wî dibihî, heger tu bar bikî wekî Xwedê te hez dike dixwaze wekî te têke kirasê xwe bibî yek. Hema niha vê deqê jî tê ji nexweşiyê xwe, êşê xwe xilas bî, aza bî û bariya xwe wî bînî. Niha ez naxwazim gelekî dirêj kim. Carekê Îsa kete gemîkê tev şagirtê xwe çû. Nişkê ve firtanoke mezin li golê rabû. Îsa gemî pêla de inda dibû, lê Îsa razayî bû. Şagirt nêzîkî wî bûn, ew hişyar kirin û gotinê, Xudan, me xilas ke! Gelî bira, gelî xwişka. Ew gemî qeykeke biçûk bû. Vir da wê de diçû dihat avê pêlê ava radibûn dirêtine ser. Ew xudan çi xewe kûr dabû wek heşar nedibû. Ew qesta ranedibû. Ew zanibû dixwast şagirtê xwe biceribandana. Bizanbûna çika ew ditirsin yan wê bar bikin xudan tevî me ye em natirsin. Lê ewana kirin qarîn, gazî kirin, Xudan, me xilas ke, em unda dibin. Îsa gote wan, Çima hûn wisa ditirsin? Kêm bawer no. Wê çaxê rabû Îsa bayê û golê hilat hemû tişt seqirî. Hûn dibên, bayê ça gura Xudan kir? Avê ça gurra Xudan kir? Hemû tu seqirî. Mervê tu tevî wî ku va dîtin ecêb mayî man û gotin, Eva kî ye ku ba û gol jî tesmîlî wî dibin, êlmî wî dibin? Isa çimkî hikmê Xwedê bû tevî Îsayê me. Niha jî ew Xudan Dixwaze wekî tu netirsî, zanibî bariya xwe wê gotinê bînî wekî ez tevî we me heta deqa xilazê jî. Sibê dus be kîjan rojê jî wekî tu dikevî halê giran, nexweşî be, heger çi halî de be, tu dikarî bêjî Xweda tu tevî me yî, alî me bike û ew ê alî we bike. Niha em ê bona ketiya, bona tengasî ya de, bona wan merivê dudilî, bona wan tirsonoka diha bikin. Bira navê Xudan bimbarek û pîroz be. Kîjan ku dixwaze bira pêşta bên û xemê xwe bi zarê xwe bînin ber Xudan. Em ê diha bikin bona hemûya. Heger yek jî heye dûr e, heger destê wî nagihîje de, bira bîr bîne, wekî meriv hebûn digotin Xudan, em ne layiq in tu bêyî mala me, tenê xebera xwe bişîne, besî me ye. Û gava Îsa digot herin bira weke bariya we were be, meriv diçûn didîtin heger bûna çi nexweşî nexweşî diha kiribûn, Ew nexweş qencbûyî rabûyî ser nigê xwe. Mala Xudan ava û bimbarek û pîroz be, em niha bona nexweşa daha dikin. Xudanê erd ezmên, bavê rihê me. Gav em divên bavo, şabûn dikeve dilê me. Çimkî te ew îzin da me. Te got hûn in zarê min. Rihê we destê min de ne. Qalbê we destê min de ne. Purê serê we ji mirî ye. Yek ji serê we nakeve bêyî emrê bavê we. Xudan, ez bi navê te ji te dixwazim. Alîkariyê wan merva bikî. Kê kî derê niha hewcê alîkariyê ye, tu xebera xwe bişînî, bidî xatirê cefê xwe yî ser xaçê. Ewî dayê xwe bîr bînî ku te digo bavo bibaxşîne çimkî nizanin çi dikin. Ketiya bidî sekinandinê. Dilişkestiya baristankî, nexaşa pençkî, xof tirsê seran bidî hildanê, destê wan bigirî, bikî bin siya destê xwe, şivanê qenc bî bona wana, dersdarê qenc bî bona wana, hekîmê doxtirê wan bî, wekî wan xilas kî ji wî halê giran. Bavo em zanin roj û edê oxirmê giran in. Tu xaykî wan gişka. Ya Rebî, em zanin te xaxa jî ew dua kir û got, Bavo, ez nabêjim wan ji dinê hildî, lê wan ji xirabiyê ji tengasiyê ji zemanê xirab xaykî. Bavê min, te çi emrê xwe bona me da, isa jî tu me hemûya bona xwe xayke. Weke heta deqa niqitke xûn jî tamarê me de hebe, heger fehmê me, heger zimanê me bilipite, em dîsa hindava te de amin bimînin, çawa tu amin mayî. Ya bav, niha jî em hîvî dikin bona wan merivê ku nexweşxana danin. Bona wan merivê wekî îro tirsonek in, dudilî ne. Bona wan merivê bavê min wekî ketî ne. Bona wan merivê wekî îro ya Rebî cî nivîna da paldayî ne û baweriya xwe da dudilî ne, hewara gişka bê. Ya Rebî em zanin qencî ji te dertê. Tu xirabiya kesekî naxwazî, tenê tu dixwazî wekî hemû vegerin berê xwe bine te û tu wan xilas kî. Bavê min, Ez bi navê Îsa ji te dixwazim xebera xwe bişînî, hemûya bimbarek pîroz bikî, sihet qewat bikî, xwe re amin xaykî, beşera xwe li wan xweş kî, ken ber li ber devê wan xî, weke em hemû bi hev re şikiriya xwe navê te yî bimbarek û pîroz bînin. Me xayke heta xilaziyê jî wekî navê te ji ser zarê me kêm nebe, wek em bikaribin bêjin mala Xudan ava be saya navê Bav û Kur Rihê Pîroz. Amîn. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be. Çawa ezman asa jî li ser erdê. Nanê me yî her roj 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 bidî me. Tu bibaxşîne deynê me, isa çem dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê, lê me ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn.